Aşikî û danayî tovê zeman. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê, Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Em xortin Medya û key Misrevîn, Dîn îman û parîman her niştiman. Dîn îman û parîman Kurd û Kurdistan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye serpê wek şêran, Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan. Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Xortên tev hazır û amade ne, Can feda ne can feda, her can feda. Can feda ne can feda, her can feda. Li we temaşevanên Peyv TV, rêber hebûn bi we re ye di bernameya zanyar de. Bi navê xwe û Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûrî û bi navê hevkarê xwe nivîskar Ebdulbaqî Huseynî em bi xêrhatina we dikin. Mîvanê xeleka me îro nivîskar û rojnamevanê Kurdistanî Ebdullah Cindî. Îro zanyarê Kurdistanî Bîlal Hesen çû dilovaniya Xwedê, xelkê bajarê Efrînê ye. Em sersaxiyê ji malbata wî re dixwazin, her wiha gelê Kurd teva. Em ê vegerin mîvanê xwe. Nivîskar Ebdullah Mihemed Cindî li bajarê Kerkûkê taxa Sûricê Başûrê Kurdistanê sala 1956an hatiye dinê. Ji malbateke welatperwer bi zarava Kurmancî Behdînî diaxive. Xwendina xwe ya seretayî, amadebûyî û navîn li Kerkûkê derbas kiribû. Di sala 1970 tevlî Yekîtiya Xwendekar û Ciwanên Kurdistanê bûbû. Di sala 1973an li Kerkûkê bûbû endamê Desteya Weşankirina Kovara Bawa Gurgur. Di dema şera di navbera şoreşê û hikûmeta Bexdayê 1974an neçar bûbû nivîskar Ebdullah Cindî ji Kerkûkê derkeve. Li Zanîngeha Suleymaniyê beşê Wêjeya Kurdî sala 1978an xwend û piştra sala xwe ya dawî li Hewlêrê Zangoya Selaheddîn qedandibû. Yekem gotar ew nivîsî li sala 1979an di derbarê hunera wergerandinê. Yekem çîrok ew nivîsî bi sernavê Şîrîn, piştra helbest, pexşan bi zarava Kurmancî nivîsand. Di sala 1982an wekî mamoste li gelek dibistanên Hewlêrê şagirtên qonaxa amadeyî xwendin dabû. Li sala 1982an ew tevlî xwepêşandana xwendekaran bûbû. Di sala 1985an kovara Dengê Me weşandibû li gel komek ji hevalê xwe, her wiha kovara Karwan, Komel û Saxlemiya Civakê. Her wiha ew endamekî rêvebir bû ji gelek kovarên derketî di wê çaxê de. Endamekî berê ye a Yekîtiya Nivîskarên Kurd û her wiha a Iraqê. Ew pêşkêşvanê bernameyeke zanyarî bû, gelek zanyar çi wêjevan, dîroknas û hunermend beşdarê wê bûbûn bi rêya ekrana Kerkûkê. Di sala 1991 an berpirsê rojnameya Gel a ku birêz Samî Ebdulrehman serokatiya wê kiribû, li Hewlêrê ew kovar derketibû. Piştî hatina wî li Elmanyayê sala 1997 an xebata xwe li gel Federasyona Kurdistanî berdewam kir. Ew berpirsê Revenda Kurdistanî li Eyaleta Bakurê Rheynê ye li Elmanya. Pirtûka wî ya çapkirî Sîmfoniya Karwaniya, Çîrok 1989 an. Tu bi xêr hatî hêja, em ê ji pirsa yekê dest pê bikin. Em ê hinekî biçin dema ku tu li Kerkûkê bû. Rewşa bajêr di wê hingê çawa bû? Têkiliya te bi malbatê re, dayik, bav, her wiha derdor çi bandor li te kiribûn û çi dabûn kesayeta te? Pêşekî kak Rêber gelek gelek spas bo Peyv TV û bi rastî xizmeteka gelek baş diketin çunkî her bernamekî de nivîskarekî an nivîskarekê an rojnamevanekê diînîtin ser ekranê û her wesa giftûgû pê tête kirin û danûstandin. Her wesa jî gelek gelek spas bo mamostayê hêja Ebdulbaqî Husênî ku serokatiya vê dezgehê diketin û gelek gelek spas ya taybet jî bo te bo xurtekê Kurd kek Rêber Hebûn ku bi rastî jî ez jî destxweşî li te dikim li xebata te, li bizavê te, li çalakiyê te yê edebî û yê civakî û her wesa tim û tim serkeftî bî. Ez belê wek her te jî îşaret pê de ez Abdullah Cindî me. Li Kerkûkê li dayik bûme li 1956 an û ez ji malbateka bêjîn Kirmanc bûyme çimkî bavê min û mamê min û ew hemî ji devera Behdînan hatibûn, akincî bûn li bajarê Kerkûkê û hinek li Mûsilê û bi her hal ez li Kerkûkê bûme û li wê rê jî ez li taxekê kurdnişîn ji dayik bûme bi rastî dibêne Şorce, Şorce landka kurdîniyê ye li Kerkûkê, bajarê Kerkûkê bi rastî. Niha jî ez xwe qerdarê wî bajarî dizanim çimkî bajarek bû ez tê de mezin bûm, zarokîniya xwe Ew tax hemî kurmanc in tê de mamosta? Belê. Ew tax xelkê wê bi zarava kurmancî diaxivin? Nexêr, nexêr. Ev xwe ev xwe piraniya bajêrî bila bêjin dîroka Kerkûkê ku heta niha jî kêşe me li ser heye wek Kurd û Kurdistan digel hikûmeta Bexdayê piraniya wê Kurd in. Piraniya wê yanî ez bawer dikim nêzîkî 60 ji sedê 60 65 sedê Kurd in. Lê Tirkmen jî lê hene. Bi Tirkmen jî lê hene piştî Kurda û piştî hingê jî Ereb jî tê de hene û Krîstiyan jî tê de hene û li demekî de li salê pênciya û şêsta de malbatê Ermeniya jî lê hebûn. Yanî bajêrek bû gelek gelek yê xweşik bû hemî hemî netewe digirtine xwe. Bi celewma jî ez Ez xwe wek Kerkûkiyek jî dibînim bi çi bi Kirmancî malbata xwe çimkî ez gelek spasiya malbata xwe dikim. Malbata min di mal de bi Kirmancî dipeyivîn û diaxiftin. Bavê min û diya min û mamet min û jin mamet min, pis mamet min, mirovên me em hemû wekî şanekê Em hemî bi zimanê xwe bi kirmancî dipeyivîn. Lê di gel hindê jî de ez gelek spasiya hevalê xwe dikim, bajêrê xwe dikim. Çimkî ez fêrî gelek tişta bi taybetî jî kurdperwerî. Ew kurdperweriya li Kerkûkê geleka bêwêne ye. Careka dî îşela em hîvîdarîn vegerî te ve eku dibêjin hembêza Kurdistanê. Belê. Mamosta te behsa Yekîtiya Ciwanên Kurdistanê kiribû, ew ew gelo kî ev yekîtiya damezrandibû? Xebata wê di wê çaxê bi ça bi çi awayî bû? Çiqas ew tevger berdewam kir û çi karîbû ji bo ciwanan durist bike? Êketiya nivîskar û herwesa xurtên Kurd yên Kurdistanî ev e ku dibêjin komelet wan bûne yê Partî Demokratî Kurdistanê bûne. Partî Demokratî Kurdistanê. Ev êketiya nivîskar û xurtên Kurdistanê li sala 1953an eve hatiye damezrandin. Damezrandinê bêjîn her wî çaxê hêştan Serok Barzaniyê Nemir, Mela Mistefayê Barzanî hêştan li Sovyetê de bû, li Sovyetî de bû ku piştî şorişa bêjîn Komara Mihabadê ego çûye Sovyetî. Kongreka wan ya 1953an de ewan biryar da êketiya nivîskara, êketiya xurta û her wesa yê êketiya xwendevana jî çêkin, bila bêjin dibêjinê Yekêtî Qutabiyan û Lawanî Kurdistan, Êketiya Qutabî û Lawên Kurdistanê û her wesa jî ya jinan jî hatibû duristkirinê. Belê. Girîngiya vê van êketiya çiya xurta bî an ya xwendevana bîtin an jî her wesa ya jinan bûye, evana rolekê gelek gelek girîng didît di çaxê xwe de di dirustbûna xwe de ku bibine perêt xebata xurtan, perêt xebata xurtan di nav Partî Demokratî Kurdistan de. Lewma jî her ji zû piştî dirust çêkirina Yeketiya Xwendevana û ya xurtên Kurdistanê dibînîn bi sedan, bi sedan, bi hezaran xurtên me, xwendevanên me, jinên me ketine di nav van êketiya de û gelek pêşveçûnên zêde berev pêş ve birin ku tiştekê wisa çêbû em wekî bêjîn karxanek bûye, me'melek bûye, karxanek bûye xurtên me bikevine ser rêka çandî, rewşenbîriyê û xebata kurdîniyê mêjû dîroka xwe ya Kurd û Kurdistanê bizanin. Û heta niha jî teban berdewam e. Heta niha jî ew berdewama pêş ve jî çûye. Kerem. Gelek baş. Em ê vegerin yekî mîvanên xwe em silavin wan bikin. Mamosta Xalid Behlewî tu me temaşe dike. Silav û rêj bo te mamoste. Bavê ey hem nivîskar Îbrahîm Yûsif ew jî li gel me ye. Êvar baş bo te mamosta. Û em bêjin Yusra Zibêr Îsmaîl helbestvana hêja ew jî gel me ye. Êvar baş bo te jî mamostayên hêja. Bavê Ranya jî ew jî me dişopîne. Êvar baş te re mamosta. Û herwiha Gulistan Ernasî ev hevalê Revendê ye. Ew jî jî bi me re ye. Bi xêr hatî. Û em bên herwiha nivîskarê lêkolînvanê civakî Hesen Xalid ew jî li gel me ye me dişopînê. Êvar baş hêja û mamosta Emîn Xelîl ew jî bi me re ye niha. Êvar baş bo te mamosta Emîn Emîn Xelîl. Ez ê niha mamosta pirsekî din ji te bikim. Kovara Bawa Gurgur bi çi zaravî derketibû? Ev pirs helbet me dibe kêşeya nebûna yek zimanê kurdî a fermî. Sebaret te wekî kurdekî bi kurmancî diaxive. Em çawa dikarin bigihin avakirina tek zimanekî kurdî fermî li gel yekbûna tîpên kurdî? Govara Bawa Gurgur destpêkeka nû bû bo min, bo qonaxa min li sala 1973an ku ez wekî xurtek, wekî xwendevanek, wekî çalakvanek li Yeketiya Xwendevanên Kurdistanê li Kerkûkê ez ewî çaxî de wê Yeketiyê jî de min pileyek wergirtibû bêjîn ya ew ê dî ez endamê nawça Yeketiya Qutabiyan bûm bêjîn li Kerkûkê. Ew bû me biryar da et nawça Kerkûkê de em rabîn komîteke komîta ragihandinê çêkin ya wek rojnamegeriyekê wek ragihandinê bo Yeketiya Qutabiyên Kurdistanê. Êk ji wana ew bû me biryar da em rabîn govarekê govarekê çêkin. Govarekê durist kin bi navê Yeketiya Qutabiyan em derbêxîn. Teb'an di wê govarê de em ez xwe hêj wî wextî jî pa ez nabêjime te ez zarûm lê ez sinêle bûm. Yanî li umrê sinêleyê de 16 17 saliyê de em bênê sinêle bi kirmancî em bênê. Di wê re de me hizir kir em govarekê derbêxîn. Ew bû em rabûn me ew hizir ew ê dî kir navê wê bikeyne çi em me îtîfaq ser hind em pêk hatîn nav xwe da ew desteka rêveber me navê wê kire Bawa Gurgur. Bawa gurgur çi ye? Bawa gurgur ew e Ne bayê gur e, bayê gur. Min wisa fêm kir têgihiştim. Vêca ez da pitir pîçek bo bînera vê diyar bikim. Bawa gurgur ew e êkemîn bîra niftê bûye li Kerkûkê li zemanê Îngilîzî li 1923 1923 de êkemîn bîra niftê bûye ew got lê dayn bêjîn guriya wê bilind bû agir ber bû nift û xaza wê bilind bû wêce eku bawa gur gur wêce wesa ew ê dî kir kur û bavê wan jî wekî karker li wê re ew ê dî dikirin êkî ji wana wan palav hemî jî kurd bûn wî çaxî. Ereb û Tirkman ew gelek gelek kêm bi rastî lê hebûn û tê bawa ewe gurgur e yanî baba eve gurgur yanî gurgura agirî ye. Yani eve bi hindê ve û ji ber hindê jî her ji wî çaxî û heta niha. Ji hevokekê pêk tê. Baba baba Belê belê vêce bi soranî dibêne babê an ba bavê bawa jî. Bi taybetî li Kerkûkê dibêne bawa. Bawa gurgur. Vêce me me bi wî navê Sumbula Kerkûkê me navê wê kire Bawa Gurgur. Ew sal jî bo sala 73yê ew rêkeftina navbera Şoreşa Kurdistanê ya Eylûlê bi serokatiya Barzaniyê Nemir Mistefa Barzanî û hikûmeta Iraqê Ehmed Hesen Bekir wî çaxî serok bû û Seddam Husên cêgirê wî bû, berev xirabiyê diçû. Yanî hêdî hêdî hikûmetê diviya astenga bû me bû Kurda û Şoreşa Kurdistanê çêketin. Ev bû bi her hal me ew jimare jê derê xist û em negihiştîn jimarê dî pê berdewam bikin. Bes ew jimare wek dîroka çapemeniya Kurdî li Kerkûkê û nav xwendevana de jimare lê gelek mixabin Arşîfê rojnamegeriya Kurdî de min gelek pirs jî kiriye me mixabin ew ewê diya jimarê me nemaye û hîvî darim eger hevalekî li Kerkûkê ew jimare mabe nan cem xwe ew jî zêde dibî di arşîfa rojnamegeriya Kurdî de. Belê mixabin rastî keda we ye divê ev ked bê arşîfkirin bê belgekirin. Nû bû. Belê tecrubeka nû bû bi min. Li wê re bû min destpêk bû belê. Belê. Em silav dikin nivîskar Mihemed Hesen Berazî ku li gel me ye niha, serkeftî bî mamosta. Û Doktor Nûredîn Xoşnaw êvar baş bû te jî mamosta. Û Evras Berwarî ew jî li gel me ye û Evîn Avrîn Evîn ew jî her du mîvan me çopînin. Xêr hatin. Hêja ne. Mamosta guhartina rewşa siyasî hîşt tu Na berê em vê em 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 veguhê vê pirsê ji te bikim. Me behsa pirsgêka zarava kir. Zaravê Soranî û Kurmancî tevî em bên ku yanî me çima behsa vê kovarê kir, min xwest ez bizanibim ku ev kovar bi çi zaravê hatibe kirin. Xuya ye bi zaravê Kurmancî Soranî bû wek te got. Niha em bên Li wê derê ji ber ku tu ji xelkê Kerkûkê yî, ew kêşeya yanî kêşeya kîjan ziman tê pêşdebirin, ew kêşeya kengî derketî yanî kokin wê kêşeyê ji ku derê ye bixwe. Ji ber ku piranî miletê me yanî xelkê me Kurdistanê û bi taybet ê Başûrê Kurdistanê bixwe piranî wan bi zaravê kurmancî diaxivin. Çima negihan ta roja îro tevî ku em bê niha Herêma Kurdistanê herêmek naskirî fermî ye. Yanî vê vê kêşeyê serrast nekirin yan çê nekirin ji bo em ji vê pirsgekê zarava xelas bibin. Bi rastî eve kêşeyeka kûr û dûr e. Ya kûr e û ya dûr e jî çareserkirina wê çimkî Êk wek govara Baba Gurgur min gote te yanî piranî milet ne piranî hema 100% xelkê me yê Kerkûkê li wêrê hemî bi zaravê Soranî ne û em dilxweş in jî bûme li her bajêrekî taybetmendiya xwe hebîtin em gelek rêzê jî lê digirîn hurmetê jî lê digirîn û nisbeta evê kêşa te behskirî zimanî û yekgirtinê û zimanekê standard bi rastî ev e pîçek ya dûr e û ya kûr e jî. Eger em bihîn temaşe bikin şorişê Kurdistanê, şorişê Kurdistanê êk li pey hev her berdewam bûye. Berdewamiyeka zêde zêde hebûye. Ya duwê nisbeta bûçî me zimanek nîne yê standard. Bûçî me nîne û heta niha jî me nîne û çima me nîne? Bi rastî bi dîtina min yanî ez wekû derçûyê bêjîn wek îxtisasê min yanî pisporiya min ya zankûyê jî ziman û edebiyata kurdî ye. Û di wan çar salê ziman û edebiyata kurdî min xwendî li zankûyê jî de gelek asûyê gelek mezin li ber çavêt min xuya bûn û diyar bûn. Zimanê me gelekî berfireh e kak Rêber. Zimanê kurdî zimaneke gelek gelekî berfireh e. Bi çi berfireh e? Êk bi diyalektê dixwe, êk bi diyalêtê dixwe. Lê êk ji nebûna zimanê me yê standard çi ye? Nebûna dewleta Kurdistanê ye. Nebûna dewleta Kurdistanê ye. Bo nimûne, bo nimûne em bêjîn li sala 1946 ê ku govara Komara Mihabadê li Mihabadê durist bû û hatiye çêkirinê li ser destê Qazî Mihemedî serokê nemir bila bêjin Qazî Mihemed eger bi dîtina min bi dîtina min eger hatiba ew komar berdewamî yanî bi berdewam ba û maba heta niha çêdibît çêdibît zimanê standard wî çaxî û heta niha biba soranî. Çima biba soranî? Meselen bû nimûne çimkî êk ji wana serokatî bi xwe Qazî Mihemed ew bi xwe bila bêjîn wek xelkê Mihabadê û ew bû û zaravê wî soranî bûye û ew medrese qutabxane bêjîn dibistanên li wir vebûn li Komara Mihabadê bi kurdî bû bi soranî bû bi soranî bû. Lê em ji bîr nekin li zemanê Simkûyê Şikak li Xûyê li 1913 ego ewî jî serokatiya gelek serhildanê kurdî dikirî bi alîkariya Ebdilrizaq Bedirxanî ji neviyê Mîr Bedirxanî têgeştî û bi harîkariya Konsulê Rûsî li Urmiyê ewan dibistaneka kurdî kirmancî li Xûyê vekir bû. Lê ew bû mixabin Simkûyê Şikak şehîd bû hate kuştin. Ebdilrizaq jî nema ew jî mir. Berdewamiya berdewamiya Komara Kurdistanê jî berdewam nebû. 11 meha kêşa ê ew jî nema piştî hingê dagîrker hatin komara me jî li nav bir ew dewleta me xewin pê ve didît ew jî nema. Li vêrê çi lê hat? Li vêrê welê hat her parçek bikarîtin diyalekta xwe biparêzîtin an jî pêş ve bibetin. Lewma jî em dibînîn ku dewleta Iraqê çêbûy ji em da bihîne ser mesela serekî li Başûrê Kurdistanê ew dewleta Iraqê çêbû li sala 1921ê û Îngilîza melikek bû me ji Siûdiyê înay kiriye paşayê Iraqê û şoreşa Şêx Mehmûdî jî nehêlay Îngilîza şoreşa Şêx Mehmûdê Hefîd li Silêmaniyê ew jî nehêlay çi zimanê standar me nebûn li wî çaxê Şêx Mehmûdî jî da rast e dibistanê Kurdî li Silêmaniyê û dewrûberê wê û Kerkûkê û Hewlêrê jî hebûn kêm bûn û soranî dihatine xwendinê. Li devera me ya Behdînan dibistanê kirmancî me nebûn, memnû bû hat bû qedexekirinê. Êk ji wan sebeba jî çi bûye? Bêjin dîfan îttifaqatê ku dewleta Iraqê çêkirî û wîlayeta Mûsilê wîlayeta Mûsilê deng day ku bikevne bin bihêne nav Iraqê de Tirkiya daxwaz ji Îngilîzî kir hikûmeta bêjin desthilatdara Iraqê ji Îngilîzî kir ku eger dibistanê Kurdî jî vekin çênabîtin bi kirmancî li wan medresa li wan dibistana bihête xwendinê çimkî ev e dibîte xeterek bû me dibîte gele tiştekê nebaş e çimkî em sinûrîn em sinûrîn wek başûrê bakurê Iraqê niha jî ew menteqê me. Barzan e, Berwarya ye, Mizûrya ye, Nêrwe û rê ew hemû ser sinûrên bi Bakurê Kurdistanê ve girêdayîne. Ew ji hindê ditirsiyan bihêtin. Ev e êk ji wan bû û berdewamî ji em dikeyn ka te çi pirs. Nabînî ev sedemekî sereke ye. Ev sedemekî sereke ye ku nahêle zimanê zaravê kurmancî bibe zaravekî em bêjin zimanekî kurdî fermî ku em bêjin Tirkiye rê nade ji bo vê yekê ji ber piraniyê kurmanca di destê Tirka de Tirk naxwaze vê yekê ji bo nebê metirsî ji bo kêşe gurtir nebe bi Herêma Kurdistanê re ji ber wê dibên soranî wek zarav pêştir dibe. Lê nerînekî lêkolînvan Hesen Xalid Cudahê dibêje kêşeya zimanê kurdî tenê çareser dibe dema desthilateke seranserî xaknîgariya Kurdistanê bêxe bin destê xwe. Wê çaxa ew zarav tê sepandin li ser hemiyan dema desthilatek xurt hebe. Yani karibe bi hêza xwe. Dirust e. Min rêz û hurmet hene bo wî hêjay bila bêjîn. Ew êk ji sebeba ye. Ew bi dîtina min êk ji wan sebeba ye. Çimkî bo te û bo bînera jî ez xuya bikim bi rastî jî çi ziman bi zorî nahêne spandinê kak Rêber. Eger îtîfaq hev hev Di hevpeyviyek, hevdurustkirinek, lêk lêktêgehiştinek nebît ya bi zehmet e. Bo çi ya bi zehmet e? Çimkî gelek mihawele hatine kirinê. Ev e min berî vê pirsyarê min teban hemî tiştê di vê meselê xilas nekirin. Eger em bihên dîroka, dîroka standartiya zimanê kurdî em vekolîn, bo dîroka wê vegerîn, Gelek asteng di rêka de bûyne. Mesela bû nimûne li çaxê Sovyetî de, li çaxê Sovyeta berê de dibînîn li li Yerîvanê piştî dewleta Ermînya hatiye duristkirinê û otonomiyek bêjîn di wextê Sovyetî de daye wana û bêjîn dewletek bû Ermeniya çêkirin û me çi dewlet nebûn ew ew ê Kurdêk me yê revîn derbas bûn ji qetlûama ji qetlûam û cînûsayîda Etaturkî û û berî wî jî Sultan Ebdulhemîdî ew hemî revîn çûne wê wê deverê û taybetî menteqa Qarsê û heta xwe li Yerîvanê didetin. Li wêrê kongrek hate geranê. Li salê sîhan de bûye. Ez ez ê bi şaş nebim li sala 1934 ê bûye. Bû bû zimanekî yekgirtî. Lê ew jî ser negirt. Wêje niha ew bû kirmanca jî bûye ha. Çimkî niha ez hindek tişta ez min divêt ez îşareta vê meselê bidim geleka girîng e. Li wê rê jî ser negirt. Ev e çawa dihête duristkirinê kak Rêber bi dîtina min solte tinê nikarîtin. Meselen bo nimûne li Parlemanê Kurdistanê li salê destpêkê de 95ê, 96ê di wan çaxa de, 98ê de gelek parlemana parlemantarê Parlemana Kurdistanê eva li paytexta me ya Hewlêrê gelek mihawele kirin ku zimanek bihête ewê dî. Dîmahiyê ketine di kêşekê de. Gotin eger em evê kêşê bi zorî her wekî ew mamostayê nivîskar gotî sulte wê bi quwet zimanî çêke, gotin bila bibîte soranî. Bila zimanê standard li Iraqê, li Başûrê Kurdistanê bibîtin. Lê eve jî ser negirt. Boçî ser negirt? Çimkî tifaqek çênebû di navbera soran û kirmanca de. Eve bi dîtina min bi rêkeka zanistî divê bihête çêkirinê. Bi rêka zanistî, kongreyek zanistî, mamostayek ixtisas pisporê di zimanê kurdî yê di hemî diyalektê di Kurdistanê û xweş Kazaxistanê bikire diyalektê di me heta xwe li Wanê û Diyarbekirê û Rojhelatî û Rojava jî didetin, eve divê bicivin. Eve bicivin îtîfaqekê bikin da bikarin bigehine encamekê. Û ewa sulta, sulta rast e. Bes divêtin ser hindêk de zanayêt me evî tiştî pêşkêş bikin bo sultê da sulte jî bişêtin pêngava pavê jî bin. Belê mamosta pirsek heye, mamosta Farûq Kaya pirsek dike dibêje di dema avakirina Komara Mehabadê de li ser zimanê kurdî xebatên gelek giranbuha. pêk hatiye. Gelo li herêma Başûrê Kurdistanê gelek derfet hene lê mixabin ji bo zimanê Kurdî çi pêşketin hene? Ew bi xwe ger em temaşe bikin hevberkirin yanî miqarene di navbera Komara Mihabadê û Başûrê hikûmet û perlemanê Başûrê Kurdistanê niha niha bêjîn ev e piştî 33 sal e her du esman ferq û cudayî heye. Kurdistana Başûrî bi rastî gelek gelek ez nabêjime ta sed sedê lê gelek gelek pêşketî ye. Ji ji dibistanê xwe de ji dibistana de ji zankoyê xwe de ji peymangehê xwe de çimkî me bingehek heye. Me bingehekê hikûmetî heye, parlemanî heye ya duê jî dirav li Kurdistanê heye wek hikûmet wezaret me pê hene. Me du wezaret hene. Wezareta perwerdê me heye yanî ya hîkirinê terbiye û wezareta xwendina bilind jî me heye. Yanî tu tesewir bike me gelek hene dibistan zimanê Kurdî jî pêşketîne. Lê muşkîle çi ye di vê rê de? Muşkîle ew e rewşa Kurdistanê bi xwe dijminê me nahêlin tena bidîtin. Yanî mesela bo nimûne heta niha nahêlin em Kurd wek partiyên siyasî li Kurdistanê em jî pêkve bi rehetî pêkve bijîn. Destê xwe dikene karûbarê Kurdistanê de. Ev e ji layekî de Tirkiye ye, ji layekî de Iraq e, ji layekî de Îran e, Sûriye ye û ji bijlî ecindayê xwe divên li ser me îsbat bike. Lewma heta niha jî hikûmeta Kurdistanê hêştan negehiştiye wê qenaetê ku bi zor bêjîtin ev diyalekte bila bibîte diyalekteka fermî an standart. Çimkî ew ê jî nebêt hestiyê kurdewariyê bişkênîtin. Yanî rêzê li xelkî jî dike. Ev e min gote te îlle bi rêka zanaya û ew piştî hingê wê kongreyê bi projeyê xwe pêşkeşî hikûmeta Kurdistanê bikin. Ez bawer dikim hikûmeta Kurdistanê jî çi kêmasiyê wê êkê de naketin. Lê divêtin ew zimanê standartê bihête durustkirin divêt yê hevbeş bît it navbera Kirmanciyê de Soraniyê de rêzgirtinek bo Zaza bihête girtinê bo Hewramiya bo Luriya bihête girtinê da ew jî kesayeta xwe di wî zimanê standart de bibînin. Belê mamosta na pirsekê gelo kurî zanyarî Kurd li ser yekîtiya zarav ev em bêjin wek mucemaekî lugawî rêziman rêzimanzanî di cem me heye ji bo ser vê kêşeyê yanî ji dil dixebitin ji bo zimanê Kurdî bê parastin biriyê yek ziman biriye yek zimanekî standart. Gavekî bi vî rengî tê avêtin li gor zanyariyê te. Xwedê min berî niha îşaret pê da ev xwe gelek hewl hatîne danê kak kak rêber û bo bînera jî. Mesela bo nimûne bo nimûne piştî serkeftina Komara Iraqê bûye cumhurî ji melekî ji paşatiyê hatiye guherînê li 1958an bi serokatiya Ebdulkerîm Qasim û piştî hingê her ewî jî lêborînek lêxweşiyek da ku Barzaniyê nemir û pêşmergê wî 500 pêşmerge jî digel bûn ji Sovyetê vegerana be Iraqê û Kurdistanê piştî hingê dibînîn rolê Kurda gelek gelek zêde bû di Iraqê de. Bi rastî jî gelek zêde bû. Eger em temaşe bikin li sala 1959 li bajaroka Şeqlawa li bajaroka Şeqlawa 5 kîlometreka 45 kîlometra ji wê vey Hewlêrê ye. Li wêrê kongra li wêrê kongra mamostayê Kurdistanê hate gêran. Hate gêranê. Et wê kongrê de li sala 1950 niha li wêrê jî hewlek dan ku zimanê standart bibîte eynen Kurdiya bêjin Soranî ya Başûrê Kurdistanê. Li vêrê pêk nehatin. Li wêrê jî pêk nehatin. Çunkî yêk me jî nûnerêt kirmanca jî li wêrê hazir bûn. Ji wan ve meselen bo nimûne rehmetî Sadiq Buhaeddîn Amêdî bû, rehmetî helbestvanê mezin Cegerxîn bû, mêjûnivîsê me Enwer Mayî bû, Seydayê Nemir Mihemed Emîn Usman bû û gelek mamostayê dî. Îtîfaq pêkhatinek nekirin, gotin eger Soranî bît me jî pişka xwe divê di wê standartiyê de, ew li wê re jî rêk neketin. Li salêt heştiya de mihawele hatine kirinê. Eva niha te gotî Mecme el-Ilm el-Kurdî li sala 1970 yê li Bexdayê piştî beyana rêkkeftina Şoreşa Eylûlê ya Nemir Barzaniyê Nemir gel hikûmeta Iraqê gelek destkeftên mezin me Kurda bi dest ve anî. Êk ji wan a ev kora zanyariya Kurd bû, durist bû. Êk piştî wê êketiya nivîskarên Kurd bû. Piştî wê êketiya zanayên Kurd bû. Evana hemiyan hewl dane ku zimanê Kurdî bikene êk, lê çênebûye. Heta îro jî negehiştîne çi êkê. Bo çî çênebûye? Ez da bi rastî û bi aşkera jî xuya bikem. Teessub, teessuba me yanî regezperestiya me ya am çi soranî bî, çi kirmancî bîtin, çi zazakî û hewramî bîtin, em negehiştîne wî eqlê me yê vekirî, em silbûn û tûrebûn û esebiyeta xwe bixênîne alekî, xizmeta paşeroja miletê xwe bikeyn, em zimanekî yekgirtî durist bikeyn. Ji ber hindê divêt em eger me tiştekê mezin bivêtin, divêt em jî hindek bacê bideyn. Em jî bacê bideyn. Meselen bo nimûne niha tu yê şorişa Kurdistanê ye li her çar parçerê Kurdistanê. Ew ê şorişê bacê wê, qelenê wê çi ye? Xwîna şehîda ye, birîndara ye, xebatê ye, genc e. Wê ji zimanê kurdî jî wisa divêt. Madem me zimanê standard bivêt, divêt em li gelek tiştên xwe yê diyalektî tenazilê bikin yanî lê xweş bibîn di xizmeta ewî zimanê standard em hemû pêk ve bikarîn çêkin. Belê mamosta Farûk Kaya dubare pirseke xwe din heye dibêje her gel bi zimanên xwe tên nasîn û dibin gel an jî milet. Zaraveyên zaraveyên zimanê Kurdî tev da pîroz in û pêwîst e bêne jiyandin lê ji bo netewa gelê Kurd pêwîst e yek zaraveyê zimanê Kurdî hebe. Sedemên perwerdehiyê temamê gelê Kurd û em baş wek miletê cîhanê bên nasîn û pêşketin. Mamosta vî mijarî çawa tu dinirxînî? Axiftineka gelek can e. Lê me praktîk divê. Praktîk me divê. Êk bersiva min bo wî mamostayê hêja bînera bi dîtina min, ez nabêjime te qet'î ne, her êkî dîtina xwe heye, ez bi dîtina min xwe, bi dîtina min hindî Hindî çar parçeya Kurdistanê hebîtin geleka bi zehmet e êk zimanî. Lê tiştekê diyê hey em xwe bê hîvî nekeyn, em xwe Dibe ku hinek bibêjin ji te re ev 23 parçê ereban heye û yek zaravê diaxivin, zaravê Qureyş. Tamam, tamam. Bersiv nike ya diyar e. Dê gote temam kin. Ya me jî ya wan jî. Ya me çima zehmet e? Lê ez dibînim Ya praktîk, ya praktîk îro li ser erdî me du zimanêt fermiyêt heye. Em li hevdu neveşêrîn. Êk kirmancî ye û êk soranî ye. Bi dîtina min niha bû evro bû evro rewşa Kurdistanê çi li başûrê Kurdistanê û rojhelatê Kurdistanê çimkî ew hemû Bi soranî dinivêsin. Ew hemî bi soranî dinivêsin. Em divêt rêz li wê diyalektê bigirîn. Madem van du parça ye jî. Û her wesa ew jî rêz li me bigirin wek kirmanc bi diyalekta kirmancî li bakurî, li rojava û her wesa li beşekê başûrî jî û her wesa li pişkek beşeka Bêjîn rojhelatê jî. Rojhelatê jî li alê Urmiyê ve, li alê Urmiyê ve û her wesa li alê Xuresanê ve jî. Eve hemî kirmancî ye jî. Bes pa çê nabîtim bidîtnan. Bes wek praktîk ez nabînim tiştekê şaş ku evro ke. Eger bi kêmasî yanî ewa ji destê me Kurda û siyasetmedar û partên Kurdistanî hatî evroke bi du bi du zarava tiştên xwe belav dikin bi nexasim li Başûrê Kurdistanê li Rojhelatê Kurdistanê ez dizanim li Bakurî yanî Kirmancî ye û her wesa li Rojava jî û li Başûrî jî em nîv bi nîvîn. Wêje ez dibînim niha Bo evro ya siyaseta nêv dewletiya Kurdî da da êkcar em ji hev jêk belav nebîn wekî Kurd, bila carê ev du diyalekte cihê xwe bigirin û rêz jî li hev du bigirîn. Dijminatiya hev du nekein. Em em çi bikein pêş ve bibein. Lê êk tişt ez dixwazim wek kirmanc diyalekta kirmancî bi dîtna min yanî ez ez dibêjim bi dîtna min diyalekten kirmancî diyalekta kirmancî ez daxwaz dikem zanayêt zanayêt zimanê kurdî yên kirmancî ewêt zimanzan û nivîskar Kongrekê, konferansêke ya hemû parçên Kurdistanê çê bikin da êk carê ew li ser zaravekê diyalekteka duristî bisekinin û rawistin. Meselen bo nimûne em niha temaşeyê televizyonê xwe bikin kak Rêber. Niha li yê di Bakurê Kurdistanê bi taybetî jî yê Diyarbekirê ew ê li Diyarbekirê ewana derdikevin gelek ji wana zimanê kurdî li wêrê jî bûye tirkî çûye tê de an jî bi diyalekteka wesa diaxivin yê başûrî jî tê nagehît yê rojava jî tê na da carê em diyalekta kirmancî Gurovir bikein, zelal bikein, piştî em dikarîn em û soran jî rûnîne xarê, em nav xwe de belkî bikarîn bigehîne standarteka zimanê kurdî. Belê mamosta. Gelekî baş e. Em ê niha bizivirin babetekî din. Guhertina rewşa siyasî hîşt tu ji Kerkûkê derkevî. Em ê hinekî vegerin bi te re li raberdoyê, li dema demborîn. Çi cudahî heye di navbera rewşa Kerkûkê dema te wê nas kir? Yanî di wextê tu hatî dinê ta em bêjin rejîma Beas xwe cîgir kir. Rewşa wê berî rejîma Beas û piştî wê her wiha rewşa wê ya îro. Çi cudabûn heye, çi guhertinên erênî çêbûne, çi guhertinên neyînî eynî mane cihê xwe de bê guhertin, tu karî ji me re behsa vê vê babetê bikî. Fermo. Bi rastî Kerkûk Kerkûkê du nav bila bêjîn lê hatî nedanê. Yek ji wana dilê Kurdistanê ye ku Barzaniyê Nemir di Şoreşa Eylûlê de hikûmeta Iraqê hikûmeta Iraqê û bi taybetî jî Saddam Husênî dawî çûna rehmetî Îdrîs Barzanî bû Bexdayê û civîna wî digel Saddam Husênî gel wî wefdê bêjîn li berêz rehmetî Îdrîs Barzanî çûn. Saddam Husênî axir tişt çi gotbûyê? Gotbûyê here bêje bavê xwe û silava jî lê bike. Kerkûkê em dikarîn çareseriyekê bo bibînîn. Gotê çi ye ew çareserî? Gotê em Kerkûkê bikeyne du beş, parve bikeyn. Parve bike. Parek bo me, bo dewleta Iraqê yanî ser bi Bexda ve bî û parek jî bo hewe, bo Kurdan bî. Û Kerkûk ya diyar e. Rûbarek tê de têtin, havîna hindek cara hişk e ew rûbar dibêne xase, rûbarê xase. Û zivistanê jî ew rûbar gelekê mezin e. Rexekê wî rûbarî bêjîn taxê Kurdan e. Taxê Kurdan e. Ewî taxê Qel'ê û Rehîm Awa û Şorca û Îskan û ew hemî Kurd e û evên din jî Ereb û Tirkman tê de ne. Çûne ku vegeriyaye nik Barzanî Nemir rehmetî kak Îdrîs û wefdê bi wî re gotê eve îxtiraha Saddamî ye. Tu çi dibêjî em parve bikin tenazilê li Kerkûkê bikin. Gotê bi mirina min e. Bi mirina min e û Kerkûk dilê Kurdistanê ye. Zanî? Yanî tesewir bike şorişa şerê 74 li ser Kerkûkê hate kirinê. Yanî teslîm nebûn. Wê cel vêrê wî zemanî bi wê ewêdiyê jî Kurda tenazil nekir. Lê şorişa nû jî, şorişa Gulanê û şorişa nû ya Êketî Niştîmanî Kurdistan bi serperiştiya Mam Celal, rehmetî Mam Celal, Serok Celal Talabanî jî, ewî jî navê Qudsa, Qudsa Kurdistanê lê nabû. Mala Mistefayê dilê Kurdistanê got bûbû Kerkûkê, Mam Celal jî gotî Quds. Wê jî ji bere Xwedê. Evan hemûan we nekir ku Kerkûk teslîm bibîtin. Lê rewşa Kurdîniya Kerkûkê geleka gerim bû. Piştî sala piştî yanze 21î 21î Newroza sala 1991ê serheldana Başûrê Kurdistanê ewê şevê Kerkûk rizgar bû bi destê Pêşmerga û xelkê Kerkûkê. Lê piştî ke ew rejîm vegeriya ve, lê mixabin û sed mixabin hukm kete destê me Kurdan. Li 1914 ne piştî ku Saddam nemay 2030 de piştî hingê întixabat hatine kirinê hilbijartin 2005 jî hilbijartin piştî hingê parêzgarekê Kurd hate xuyakirin Berêz Ebdirehman Zengene bû parêzgar û Kurdek bû û camêrî qanûnzan bû, mihamî bû, ew bû parêzgarî kirin. Nêzîkî deh 12 sala ew hukm destê me Kurda da ma. Êk tecrüba me Kurda ya nû bû di Kerkûkê de wek hukmranî bi giştî ez bêjim. Wek hukmranî divêt mirov rexna li xwe jî bigirîtin. Rexna li xwe bigirîtin. Me bi şiklekê wesa bi rastî ew hukm bi rêve nebir. Dema me ew hukm rêve nebirî, Turkmana gazinde ji me kirin, Ereba gazinde kirin, xelkekê sivîl jî gazinde kirin, hizb hizbayetî hate têda. Ew ê hizb hizbatiyê wekir serê me Kurda xar. Heta welê hatî piştî referandûm hatiye kirinê, piştî referandûm hatiye kirinê li 25 nehî 2017 referandûma Kurdistanê li 93 ji sedê ji gelê Kurdistanê bi Kerkûkê ve jî gotin Kerkûk Kurdistaniye lê mixabin sed mixabin dewletê û Ewropa û xiyaneta me Kurda bi rastî wekir ew Kerkûk jî em ji dest bideyn ji 16 Oktoberê 2017 bi xiyaneta me bi xwe gelê me bi xwe hindek kalfamê wekirîn ku Kerkûkê bifroşin heta ev rûke jî em dinalîn ji wê xiyanetê nîva Kurdistanê ji wê xiyanetê ji me çû. Taban rewşa Kerkûkê gelek gelek xirab bû piştî hingê. Heft sala parêzgarekî Ereb hat. Wî çaxî jî 50% em Kurd bûyn. Niha Kerkûkê hind te'rîba kirî, hind te'rîb, hind Erebêk înayne tê de, keremken vê hilbijartina dawiyê me hemî Kurda hilbijartina da me heft kursî înan ji 16 kursiya çend neh kursî bû Ereb û Turkman aman. Yani li vêrê xeteriyata li ser me. Bû hilbijartina paşeroja Kerkûkê jî. Taban rast e niha mesela bo nimûne piştî heft sala parêzgarekê Kurd hate dananê niha. Ez hîvîdar im ew parêzgarê me yê nû yê Kerkûkê rolê xwe yên netewî bibînîtin. Rolê netewî. Rêz li Barzaniyê nemir bigirî, li Serok Celal Talabanî bigirî. Çunkî ewan tenazil ser Kerkûkê nekir. Hîvîdar im ev parêzgare ew jî ji wê ruha Kurdîniyê dûr nekevîtin. Çunkî ew xwe jî xelkê Kerkûkê ye, divêt ewî pitir xizmetê bû xelkê Kerkûkê û Kurda jî biket. Belê. Taban heta niha xirab bû. Heta niha xirab e. Em ê niha vegerînekî cem mîvanên xwe hin mîvan gelek nivîsandin nivîsandin me nikaribû bers hin nivîsên wan bixwandane ji ber gelekin bi rastî dilê mîvanan germ e û hez dikin jî bi xurtî beşdar bibin ev jî jî cihê xwe dilxweşiya me ye helbet. Farûq Kaya dibêje yekîtî û tîfaq çiqas ji bo gelê Kurd pêwîst e em baş dizanin ji bo ziman jî tîfaqa û tîfaq gelê Kurd li ser yek zaraveyek heye û ev ferz e. Muhammed Caman dibêje dibe li ser zimanekî hevbeş li ser kar bibe zimanekî standard. Serdar Keleş dibê serkeftin bo we, bo karê we, bo zimanê Kurdî û babetên din. Bavê Eyhem Brahîm Yûsif dibêje ge hevdîtinek girîng e hûn her du silav ji we re. Silav ji bo te jî mamosta. Bavê Ranya êvar baş Gelek mamostayê. spas bo hemiya. Belê peyv em bêjin pirsekî ji aliyê Abdulba Abdulbaqî Huseynî heye dibêje gelo nivîskar Abdullah Cindî di çi cureyê toreyê de xwe dibîne? Temam yani nika em ê vegerîn babetek din belê. Belê. Bi rastî ez bi xwe pitir taban çîrokê de dibînim. Çîrokê de dibînim û her wesa de wêje em wek nivîskarê Kurd, wek nivîskarê Kurd bi giştî û em wek li Başûrê Kurdistanê jî de çunkî me gelek gelek kêşe hene, hindek cara nivîskar xwe di çîrokê de dibînîtin, demê çîrokê dinivêsîtin gelek gelek dilê wî, zamîrê wî murtah dibît, ew tiştê dilê xwe de bi nivêsîna pexşanî an jî ya nefrî bila bêjîn erebî dibêjin derbêxîtin. Hinek cara jî dibînî bi hûzanekê, bi helbestekê, bi tiştekê kurt. Wêje her wesa jî hindek cara ez dibînim xwe di di nivêsîna vekolînekê de an jî wergêranekê de. Bes bi giştî ez xwe wek çîroknivês xwe pitir dibînim di vê rê de. Ji ber çi ta tu niha berhemin yanî bi yek berhemên te ta niha derketine û gelek berhem hene nehatine çapkirin. Ez wek gumana min tu helbet jî te nivîsandibû demekê, te gotar jî dinivîsand. Tu karî bi hûrgilî ji temaşevanan re behsa destpêkên xwe bikî. Destpêkên min ew e ez nabêjime te li sala 1970 piştî Îtîfaqa Yanzey Azarê digel Şorişa Kurdî ez wî wextî sinêlek bûm, bêjin umrekê 16-17 salî bûm wisa. Ber çavên min gelek asûyên min bilind bûn. Ez dibînim rêkeftina Yazdey Azarê qonaxeka gelek ya sala 1970 qonaxeka dîrokî ye, qonaxeka dîrokî ye di dîroka dîroka Kurdê Başûr de bi bi tebayî û giştî jî bo hemû Kurdistanê ji her çar parça. Li wê rê min xwe avête edebiyata û xwendinê de. Kake Rêber, li wê rê berçavên min zelal bûn, min viya çimkî bi rastî min hest kir ez wekî xurtek Kirmancî Kirmancî nivês û Kirmancî xandevat kêm in di meydanê de. Wek xurtekî min çavên xwe vekirin bi dîwana bi dîwana Kirmancî ya mamostayê nemir Ebdulreqîb Yûsif, Xwedê emrê wî dirêj ke hê jê sax e. Ebdulreqîb Yûsif tibabek helbestvanê me yê Bakurî hemî di wê kitêbê de xir vekin ji Melayê Cizîrî, Ehmedê Xanî, Feqê Teyran, Melayê Bateyî, Pertûyê Hekarî gelek gelek. Ev e min destpêkek bûbû min. Piştî hingê bi dîwana bêjin Melayê Cizîrî û her wesa Memûzînê jî de Kirmanciya min û xwendina min xurttir lê hat. Piştî hingê bi şi'rê rehmetî helbestvanê me bêjin Sebrî Botanî, çimkî Sebrî Botanî jî jiyana xwe ya siyasî li Kerkûkê bi rê ve biribû. Em û ew wek xêzan jî gel kurêt wî ez dost û heval bûyn. Ew jî bo min qutabxaneke dî bû bi rastî heqîqet. Hezar rehmet li gora wî û hemî helbestvan û yêt me bin. Hêdî hêdî ev ew ê gel ber min vebû. Ew got ez çûme zankoyê jî bi rastî li wê rê pitir li zankoyê ev asûyek min mezintir lê hatin. Li wê rê meselen min dest xwendinê kir, têkelî min kir gel gelek gelek texên diyên siyasî yêt kurdî jî û yêt erebî jî li zankoyê de ew ê berfirehtir bû min çêbûn asûyên min. Di vê rê de ew bû min dest helbestvaniyê helbesta kir nivêsî û piştî hingê çîroka got ez çûyim min tiştê xwe jî belav dikirin li Bexdayê me belav dikirin wî çaxî me êk rojname hebû digotinê hawkarî bi rastî ew ê hawkariyê gelek xizmeta ziman û edebiyata kurdî kiriye li Başûrî eger çi li Bexda derdiket ya hikûmetê bû bes pa destpêkê hemî nivîskara li wê rê û li Govara Beyan û Rewşenbîrî nû dest pê kiriye. Ew min jî gel wê refê dest pê kir. Di wan rojname û govara de min tiştê xwe belav kirin û ev bû piştî hingî hêdî hêdî min gote te li sala 85ê jî ew govara Dengê Me me derêxist. Em tibabek nivîskarê xurt bûyn, xelkê Dihûkê bûyn bêjî. Wî çaxî jî xeteriyat li ser edebiyata me ya kirmancî hebû li wî zamanî jî de. Em rabûyn xirve bûyn me gotî ev e em jî qelenê vê xebata xwe bideyn. Me ew govar derêxist, çar govar me ji wê jî derêxistin. Dengê me ew jî niha meciledeke û cihê xwe di arşîva rojnamegeriyê jî de girtiye. Û her wesa piştî hingê ew bû min çîrokê xwe wî ew ê dî jî sala 89ê min kom kirin bi jêr bi navê Simfoniya Karwaniya min derêxistin. Piştî hingê bû me gelek tişt çêbûn. Di wê rê de çi bû? Serhildan piştî du sala dirust bû bi rastî û ez di govara Karwan jî de bûm berpirsê çîrokê û şanogeriya jî bûm. Di wê rê jî de min gelek nexweşî û asteng dîtin ser çîroka. Min gelek çîrok belav dikirin. Bi mesûliyeta xwe dîmahiyê ew bû daîra emnê li wê rê jî sîxurê wan a çîrokên me dixwendin gotin evana bigirin ev e kî ye berpirsê vana belav dike. Min li wê rê jî gelek nexweşî dîtin ez gazî ew ê dikim. Du heftiya jî ez hatîme zîndankirinê ji ber çîrok xwendinê. Çîrok xwendinê gotin ev e tu çîroka dixwînî tu yê muşkîla bû hikûmetê te divê çê bikey. Wêje ev ne hemî astengên me bûn. Piştî serhildanê jî gelek nexweşî me dîtin û şerê bira kuştî. Hinekî pirsgirêk heye dema tu rûdinî tu li qurzîkê rûdinî. Hewl bide nîvî da rûne. Nîvî da. Tamam. Gelekî baş e. Na na hinek a wisa. Gelekî baş. baş e. Tamam. Em ê niha hinekî vegerine mîvanan. Faruk Kaya mamoste gelekî gelek pirs di gencînê yanî gencîneyeke ji pirsan. Dibêje mamoste qedirbiha li gorê dîtina we di van rojên dijwar de pêdiviya gelê Kurd di her çar parçeyan bi çi heye û pêwîst e siyasetmedar û gelê Kurd çi bikin ku em azad û aram li ser erda xwe bimînin yan bijîn. Berî wê pirsekî wî din hebû ez dixwazim her du pirsan bi heva girê dim ji bo tu karibî yek derbê tu bersivê wî bidî. Dibêje Kerkûk bajarekî Kurdî ye û Kerkûk dilê gelê Kurd e. Lê gelo li herêma Başûr hetanî yekîtiya her du partiyên siyasî a leşkerî û aborî û hew de çênebe, ew ê bajarê Kerkûkê çawa were parastin? Ev kêmasiya dijminên gelê Kurd û kêmasî û şaştiya siyasetmedarên rêveberên herêma Başûrê Kurdistanê ne. Yanî ev ev ne vedigere yanî bi nerîna wî vedigere dibe ev qusûr qusûra me ye. Helbet dijmin xêra me naxwaze lê em xêra hevdu jî naxwazin. Gelek rast e. Ev pirs bi rastî gelek gelek rast e û bawer bike ya me hemûan jî xema me, kula me, derdê me hemî ev e. Bawer bikin ez nabêjim kurdperwer nînin di partiyên me de gelek hene. Bi rastî jî gelek xemxor hene. Min nevê dest nava bêjim da da nebî te tefrîqe navê hinek bihêne bîra min û hinek nehên ew cuda ye. Lê bawer bikin Mamosta careke din hêvî darûn ne mamosta tu diçî aliyê xwezîkê. Siyaseta gelekî baş e wisa bimîn. Gelekî baş. Tamam. Siyaseta dewletên dewrûberê me yên Kurdistanê jî rolekê gelek gelek mezin dibînin. Bawer bike nîne rolekê gelek mezin dibînin. Em li xwe şaş nebîn. Em li xwe şaş nebîn. Em nivîskarîn, rojnamevanîn, xudan hizrîn, xudan fikrîn. Em baş dizanîn. Bila partiyê me jî baş bizanin. Nivîskar, nivîskar neynika civakê ye. Nivîskar, romannivîs, siyasetmedar, çîroknivîs, helbestvan, rewşenbîrê me neynike hemî tişta dibînîtin. Em nikarîn hemî roja ew partiyê xwe bêxîne armanca rexnê xwe. Me gelek me gelek rexne li ser wan hene. Lê hindek cara ew jî siyaseta ew jî bi kar vediînin ne bi destê wan xwe ye jî. Ne bi destê wan xwe. Ez vê rê bi aşkira dibim û tehemila axiftina xwe jî dikim. Te hindî meselen partiyek dixwazîtin tiştekê baş biketin li ser yekbûna Kurdistanê. Niha jî ke Kurdistan eger te bi rastî divêtin du parçe ye. Ya Başûrî jî du parçe ye. Yanî em li xwe em şaş nebîn. Lê eva niha li meydanê û praktîk Tenê û tenê ku em Kurd dibêjin îdare ye. Îdare ye hema em bi rê ve dibin, îdare dikin. Eger eger te rastî divêt evê partiyatiyê wek kiriye hizbêt me niha jî Kurdistan du parçe ye lê ev e gelek gelek mixabin. Te hingî dewletêt eqlîmî li pişta parteka mezin e. Ê du partiyet mezin jî li Başûrê Kurdistanê hene, Partî Demokratî Kurdistan û Yekêtî Niştîmanî Kurdistan. Evana du leşkir hene. Ê du cihêt biryarê hene. Ê du armanc hene. Ê armanceka Kurdistanî heye û armanceka hindê heye tu tevlî Iraqê û Heşda Şeibî jî bibî. Ê bira eve gelek jêk cuda ne. Eve tu nikarî vana bigihînî êk. Yanî welê hatiye niha ez jî nizanim Xwedê li harîkara harîkarê hikûmeta Kurdistanê bîtin. Çi ji serokê wê jî, serok hikûmetê jî û herwesa cêgirê serokî jî ku êk partiye û êk êketiye. Yanî çawa ew dikarin van hemî tişta birêve bibin hinde problem bû me têne çêkirinê. Tesewirê bike eve du sal e em bê parlemanî. Bê parlemanî şer'iyet me nemaye. Eve çê nabî. Divê hikûmeta me, ez ez li vêrê jî bangewazekê dikim bi navê we hemiya, bi navê mêvana, bi navê me hemî û hikûmeta Kurdistanê. Ricaye, rica rica dikin yek bigirin. Yekgirtina hewe Kurda nizîkî hev diket. Li li dûrkirina we û dûvçûnê we li li dûr li yek dû dûr bikevin em zêdetir pert û belave dibîn û û û û netifaqî di nav me de namînîtin. Lewma jî ew birader ew mamostayê ev pirsiyarekî gelek gelek rast. Belê. Binasêt me ne jî tê de. Binasêt me ne jî tê de. Em pitir berjewendiya partiyatiyê Bi xwe hisêb dikeyn. Eger me berjewendiya Kurdistanê viya va, ev e 33 sal e diviya gelek gelek pêngavêt mezin me avêtibana berev dewletbûnê, berev dezgeh dezgehêt Kurdistaniyê dewletbûnê çêkeyn. Ê lê mixabin nîne. Îro ke jî wel me hatiye, gelek gelek mixabin, Bexda niha qirka me ketiye destê Bexda. Mûçey dinêrît, perey dinêrît, miaşa dinêrît, ew bi keyfa xwe ye. Çima? Ew jî her bi nasêt me ne. Tifaqiya me li parlemanê Iraqê jî de parlemantarêt me Kurd ne tifaq in li ser tiştêt girîngêt Kurdistanî. Ê evê jî zerareka mezin bi rastî li me kiriye û eve jî cihê pisyarê ye û heqê me ye jî. Hemî miletê Kurd evê pisyarê ji hikûmet û serkirdêt me yêt Kurd jî bike. Û gelek mixabin. Belê mamoste. Bêhtir xebata te di warê derxistina rojnameyan bû. Te xwe di vî warî de bêhtir didît. Rewşa rojnamegeriyê li başûrê welêt di navbera niha û berê bi nerîna te çawa ye? Qonaxên derbasbûna wê, zehmetî û kelemên berê û niha li pêş rojnamevan çi ne? Çi çarenûs heye ji bo pêşvexistina rojnamegerî û herwiha rojnamevan li gor guhertinin dema niha? Bi rastî li wî çaxê bêjîn zemanê hikûmetê yanî bêjîn rejêmê û niha ez navê me te ferqî nîne ferqî gelek heye. Ewî zemanê me ego me rojnamek derd êxist teb'en ya diyar bû xuya bû diviya her tişt bi taybetî manşêt Diviya wesa ba tehte rîqabe ba. Yanî li wezaretên derket an jî li wan dezgehên derket diviya ew çapemenî çi rojname çi govar te birba riqabê an jî wê dezgeha bêjîn temaşe dikir ka çi tê de ye bi taybetî ji alê siyasî ve memnû memnû qedexe bû tu tiştekî dijî rejêmê Binivêsî eve yek ya an ewê dibî an jî tu tiştekî bû xurtan û tiştekî bû xurtan ku wesa bikey xurta han bidey çi bû nivêsîna kurdî. Çi bû çanda Kurdî, çi bû her wesa bû şorişê, bû tiştekî van tişta, eve hemî qedexe bûn. Heta me çîrokek, helbestek, babetek tête bîra min, keçeka xelkê Kerkûkê bû. Çîrokek bû me şandibû. Ez wî wextî berpirsê berperê çîrok û rojname şanogeriya bûm, bêjin ya tiyatrê bûm li govara Karwan de min belav kir. Behsê handana xurta dikir biçine nav şorişê û pêşmergatiyê û vana vana. Wela me hindî piştî belav bûy govar derketî û ketiye bazar. E ku dibêjin xwefiroşêt me jî em gelekî navxwe de Kurd xaînêt me navxwe jî de em gelekî. Ew çîrok bir bûn bû dezgeha emnê, daîra emnê got bû ya eve çîrokek belav bûye gelek xeter e. Û husa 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 wela telefona berpirs reîs tehrîrî tête kirine gazî min û mamosta Îşala temen dirêj bît Hesen Caf ew jî çîrok nivês e em berpirsê wê bûyn gazî me kirin got eve eve we we tiştekî gelek mezin kiriye daîra em nê em gazî kirîne em çi bikeyn yanî ev tişt nebû me hebûn piştî hîngê şanogeriyek Doktor Bedirxan Sindî bo me şandibû ku biheta belavkirinê bibîte mesrehiyê li Duhokê bawer bike Me nîş ewê dî kir ku belav bibîtin. Êk roj bi tenê hate weşandin li Duhokê û nehêla zêdetir belav bibîtin. Gotin eve hûn ê ser cehşa diaxivin, ser ser misteşara diaxivin, çênabît ev tişte belav bibîtin. Hikûmet hind ewê diya me dikir. Lê niha na. Niha ev tişte ma, ev tişte hemî rabûye. Hemî tişt pêş ve çûye. Huriyeta rojnamegeriyê jî lê di gel hindê jî de dengê min jî di gel dengê rojnamavana ye. Ew ê di rojnamegeriyê de kar dikin. Pitir huriyet bihête danê bo rojnamevanê Kurdistanê da rûyê rojnamegeriya Kurdistanî an ya Kurdî li Başûrî pîçeka diyar û spî bîtin, li dewletên Ewropayê de, li Emrîka, li Keneda, li dinyayê de Da bizanin em Kurd jî piştî 33 sala hindek pêngav me avêtîne. Hindek pêngav berev dîmokratiyetê, berev azadiyê, berev rêzgirtin li mafêt netewa. Bi rastî ew tiştekê baş e, mafê netewa li Kurdistanê li Başûrê gelek gelek rêz lê tête girtin, huriyeteka baş li xandinê, li nivêsînê, li kulturê wan ev e jî cihê dilxweşiya me ye, lê hindek tu jî berev pêş ve neçûne. Belê mamosta, niha veger hinek mîvanên xwe Doktor Nûridîn Xoşnaw dibê ger aboriya we tune be hûn nikarin bibin xwedî welatê xwe. Farûq Kaya dibêje em niha ew jî jî gelekî dirêj nivîsandî. Nemir Ehmedê Xanî ji bo azadiya gelê Kurd çiqas baş û zelal û rast gotiye, Tîfaq û tîfaq. Ji bo gelê Kurd ferztirîn e, ji bo bersiva mamosteyê hêja gelekî spas dikem. Em jî ji tevahiya sazî û siyasetmedarên Kurd û û pêşengên gelê Kurd dikin ku bibin yek û gelê Kurd azad û aram bikin û bidin jiyandin, serkeftin. Dîsa herwiha zêde ser axaftina xwe nivîsand Doktor Nureddîn Xoşnav dibê îro hûn nikarin bi çekan bibin welatek, Lê divê diyalog û rêyên diplomatîk bi kar bînin. Êvar baş mamosta Serhan Îsa Xêratî. Belê mamosta. Tu tiştekî dixwazî bibêjî de derbarê daxuyaniyên mîvanan? Ev xwe rast bêjin yanî rêz û hurmetên min bo her du mamosta û axiftina Kekê min Doktor Nûredînî aborî anku ekonomî rolekê girîng girîng dibînîtin di jiyana her dewletekê, her welatekî an jî avakirina avakirina welatekî de. Kurdistan Kurdistan bê ekonomî pêş nakevîtin. Kurdistan pêş nakevîtin. Kurdistan pêngavêt ekonomiyê jî avêtin. Em nabêjîn ne. Kurdistan ekonomî avêtin teqrîben ez bar dikim li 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 hikûmeta çaran de bi hosa hêştan zemanê Kak Nêçîrvan Barzanî bû ewî dest pê kir ku şorişeka ekonomî dirust bibîtin li Kurdistanê de û avakirin dirust bîtin ew jî bi rêka çi piştî ku bîrêk niftê li Kurdistanê derêxistîn û ew. Nifit bêjîn hatiye firotinê û me rol tê de dîtî. Rast e ev e. Lê tiştek din jî heye, bawer bikin çi aborî jî, çi abo, çi dewlet bila bêjîn, avedan jî nabin bêyî abor, bêyî sermeya, sermayedar. Bêjîn kapîlatîzm, ew ê pare eger nedîtin. Niha li Kurdistanê kapîtalîzm em nabêjîn nîne heye. Em nabêjîn nîne heye, pêşveçûna îmranî jî peyda bûye. Eger tu niha biçî, tu temaşeyî bajêrê Kurdistanê bikey, başûrê Kurdistanê, gel zemanê hikûmeta rijêma Beis her du esman ji yek ferq e. Niha xelkê başûrê Iraqê û Bexdayê ewan xwedê xwedê ye sefrekê bîne Silêmaniyê, bîne Hewlêrê, biçine Duhûkê, ew avedankirina ku li Kurdistanê çêbûy. Lê Gelek mixabin. Li vê rê divê careke dî em bihîne vev ser wê hesabê. Ew aboriya me, ew nifta me, ewa li Kurdistanê derêxistî wek bêjî mirovê şehreza û yê pispor wesa dûrbîn, bila bêjîn dûrbînê aborî me neanîn em îstîfadê wê ji wê petrola xwe bikin, kete destê hindeka da, ê ew ê ketiye destê wan jî da gelek mixabin dibînîn bo berjewendiyê taybetî bi kar înan, ê welê hat niha ew hisar jî ê xistiye ser firotina nifta Kurdistanê û çi tiştê diyê zireetî jî me nîn, yê sinetî jî me nîn, lewma jî aborê Kurdistanê hêdî hêdî berev xarê diçîtin. Lewma jî niha jî em dixwazîn sermayedarên Kurd destê xwe bikene digel hikûmetê de bêjîn wezaretên ku karê wan ev e ya avedankirina Kurdistanê ku bikarin niha jî pêngavên baş bavêjin bo avedankirina rêwbanên Kurdistanê, pêşveçûna Kurdistanê, damûdezgehên dezgehî, herwesa zankoyên Kurdistanê, dibistanên Kurdistanê da em jî berevpêş ve biçin. Eger em welatê xwe avadan bikin, bawer bikin piştî çend salên din bila bêjîn em jî dikarîn eger wî wextî wî wextî dewleta Iraqê dewletek hêdî hêdî pêngavê dîmokratiyetê ew jî bi xwe werbigirin welew ya bi zehmet e bi rastî jî di nav dewletê me yê herêmî ku ew dîmokratiyet me hebî gelek normal e Em û ew jî jêk cuda bibîn û xewna me Kurda jî her ew e û êk ji armancên referandûmê jî her ew bû ku ew li Başûrê Kurdistanê hatiye kirin gelek bi normalî em jêk jêk vebibîn. Wekî Çîkoslovakya çawa gelek bi xweşî ew jêk vebûn ê em jî wê wê rojê dixwazîn ku em jî dewleta xwe bibîn û xebatê bikin. Û xebata hemî şorişêt Kurd jî eger em bihên temaşe bikin ji wextê Mîrgeha jî her ji wextê Mîr Bedirxanî, Mîr Bedirxanê Botan û her wesa Şêx Ubeydulayê Nehrî, her wesa Şêx Seîdî, Şêx Mehmûdê Nemir, Barzaniyê Nemir û heta niha jî ev şorişêt niha li li Bakur û Başûr û Rojava û Rojhelat hemiya me xewna me bi rastî jî em nabît xwe bixapînîn serxwebûna Kurdistanê ye. Hêvîdarî em ê rojê jî bibînin. Em ê behsa zehmetiyên ku li pêş te derketin li Almanyayê bikin. Tu dema tu lê niştecî bûyî, Sedemên derketina te li Elmanyayê çi bûn gelo? Tu li vir çawa xwe dît wek nivîskar û rojnamevan? Bi rastî sedemê derketina min û derketina gelekê wekî min bi sedan bi hezaran gelek sedem hebûyne. Meselen bo nimûne gelek mixabin hikûmeta ma çimkî em serkirdêt me Kurd bila bêjîn û partiyên me Kurd ewan bi rastî gelek zehmetî û nexweşî di şoreşa de dîtin li nav çiya de. Ê ego hatîne xarê ê dîtin nike bûne bûne xudan bajêr, xudan dam û dezgeh, Ê li sala her her ji sala not û dawiya not û êkê bo hikûmeta Iraqê hemî dezgehên hikûmetê ji Kurdistanê kêşa û banqên Kurdistanê jî hemî vala kirin. Ê Kurdistan ma tenê tiştek nema. Divêt ew xwe xwe bi rêve bibin. Hikûmeta Iraqê, Bexda, wesa wê hesab kir, ew careke dî dê kevne şerê birakujiyê, ev e partî ne û nizanin û niza çawa bajara bi rêve bibin, ew nikarin wê bikevne nav xwe de. Ew biryara bereyê Kurdistanî hate dan, yekemîn biryar ku di dîroka bereyê Kurdistanî de ku heta niha dîrokê jî de bihête nivîsîn ew bû, biryara wê ew bû ku rojek bihête dananê hilbijartin li Kurdistanê bihête kirinê û parlemanek bo Kurdistanê bihête dananê. Ew parleman jî li roja nozdeh pêncî 1992 ê roja hilbijartina parlemanê bû, ew wekî rojeka dîrokî û kernevalek bûbû gelê me li Başûrî de û bo hemî seranserê me gelê Kurd li dinyayê jî de bo me rojeka dîrokî bû. Ev e parleman dirust bû lê ekonomiyê me yê kêm bû. Ekonomiyê me yê kêm bû. Tinê tinê me dergehê Îbrahîm Xelîla hebû. Pere navbera Tirkiye û Iraqê û Kurdistanê ew perê li wê rê dihat yê kêm bû. Ê têra ne hikûmetê dikir, ne parlemanî dikir, ne partiyan dikir, nexweşî çêbûn, destengî çêbû, gelek gelek nexweşî bû, welê hat hezaziyat çêbûn navbeyna partiyan xwe jî de. Ew bû bi mixabinî ve şerê birakujiyê di wan dema de li 1994 ê dest pê kir. Mamosta ez pirsek ji te bikim di vê di vê xalê de xalek giring heye niha tu rewşa rewşa Rojavayê Kurdistanê niha ev nakokiyê di navbera rêve navbera PYD û ENKSê û ev çîrokê niha wisa tu wê tecrûbeyê yan wê serpêhatiyê ji 2011 ve ta roja îro tu çawa dinirxînî? Yanî tu wek nerîna te wek ku tu mirovekî ji Başûrê Kurdistanê yî û tecrûba te em ê serpêhatiya te yî siyasî heye. Tu tu wê serpêhatiyê, tu wê rewşa siyasî Rojavayê Kurdistanê tu çawa tu pêşerojê yan siberoja Rojavayê Kurdistanê tu bi çi çavî, tu bi çi dûrbûnê dibînî? Gelo di warê erênî, neyînî ger tu wê serpêhatiyê Rojava bi a Başûr ji dema nodî de tu bi bixî yanî em bêjin kîjanê ji bo te baş e, tu yanî em bêjin tu tu warê xebat an an rewşa ku li Rojavayê Kurdistanê çê tê çêkirin tu çawa tu tu bi çavekî geşbînî lê dimeyzînî lê bi çavekî reşbînî lê dimeyzînî tu çawa vê dinirxî em dixwazin nerîna te bigirin di vê warê de di vê derbarê. Bi rastî ya Rojavayê Kurdistanê ew jî êk dibîtin ez dikarim bêjim ji landika ji landika Şoreşên Kurdistanê ew jî peyda bûye. Wê ca çi bi hizirên Bakur bîtin an jî bi hizirên Başûr bîtin an jî bi hizirên jiyana Rojavaya bi xwe bîtin ji bin bin wê wê zoriya di nefsa rijêma Hizbil Be'es dît ewa li Iraqê li cem me jî heye. Bi rastî bi destpêkeka pîroz we dest pê kir li Rojavayê Kurdistanê. Destpêkeka pir pir pîroz bû, hêja bû, dilê me hemû gelê Kurd pê xweş bû. Dilê me gelek gelek pê xweş bû. Lê mixabin, sed mixabin serkirde an jî rêveberê bêjîn ev tevger an jî ev şorişa li Rojava Kurdistanê peyda bûy, Ez bawer nakim wan dersek, tecrubek ji Başûrê Kurdistanê jî wergirîtin. Boçî Başûrê Kurdistanê? Çunkî Başûrê Kurdistanê berî wana bi 20 sala ew tecrube tecrubê borî bûn ji noto êkê were ew borî bûn. Ev e 2011 hate. Genaw bi zabit 20 sala. Diviya wan ew tecrube wergirtiba. Wan ew tecrube tecrubeya bereyê Kurdistanî wergirtiba. Yanî tu zanî çawa em nabêjîn çi şerm tê de nîne, eyb tê de nîne. Gelek normal e. Em bêjin wela ev e partiya mezin e, ev e partiya biçûk e, min hêza hey te hêz nîne. Na yaw ev e we nîne. Em hemî Kurd în. Em hemî Kurd în. Eger em bi çavê partiya mezin û partiya biçûk temaşey berjewendiyê xwe bikin û te berjewendiya gel û welat negirîne ber çav ê Planên dijminî zêdetir lê hatin. Gelek mixabin. Rojava Kurdistanê pêngavê gelek pîroz avêtin. Axa Kurdistanê li bo Rojava Kurdistanê Rojavayê de hemî rizgar kir. Bi rastî bi rastî ew jî qelenê wan her xwîna şehîda ye. Bi min cem min bi xwe qet ferq nake çi partî bîtin. Lê problem ew e divêt mirovî tecrube ji yêt Kurdistanî jî û yêt dewrûberêt xwe jî werbigirîtin, çênabîtin mirov êk partî rabîtin bêjît ez tinê divêt ez ev şoreşa min a kirî, ev niza çi min a kirî û divêt ez tinê bim û ez bim û ez bim û ez bim. Eve naçêbîtin. Eger eve bîtin ê baş e pa payên din çi lê bihin, xebatgêrên din çi lê bihin, partiyên din çi bikin, miletê kurdperwer hene ez bawer dikim niha li Rojavaya Kurdistanê de li malbatekê de du şehîd, sê şehîd, çar şehîd hene, ênî ew şehîd ew hemî ew hemî bi rêka wê Rojavayê, wê Kurdistana Rojava şehîd bûne. Diviya mirov vê ferq û cudayê neketin. Ez hîvîdar im. Hîvîdar im ji desthilatê nuke li ser hukmî li Rojavayê Kurdistanê hestiya di navbera xwe de neşkênin. Bila nêzîkî êk bin. Ne bes wêrê jî nêzîkî hev bin, bila xwe nêzîkî tecruba Başûrê Kurdistanê jî bikin. Ya çê nabît em hevdu xaîn bikin. Yanî niha min çi heq heye ez bêjim tu xaîn î û ez durist im. Û baş e kî nabêjîtin ez xaîn im û tu durist î. Yanî divêt van tişta jî mirov danîte ber çav. Û divêt ew jî rêz li xebata partiyên din bijîn. Li ENKS'ê ye, partiyên din e, ev partiyên dervey dervey hikûmeta bêjîn desthilatdariya wan a. We bikin hêdî hêdî dewletê dî jî îtirafek pê bihête kirinê. Yanî tesewir bike ev hilbijartina exîr e. Em ê te her behsê Rojava kir. Ev e niha hate bîra min. Çima heta niha jî nikarin hilbijartinekê bikin? Dawiya hilbijartina xwe Emrîka jî biryar ser neda gotî ez qebûl nakim hilbijartina we ne ya waqiî ye, ne ya durist e. Çimkî çima ê nikarîne di nav xwe de bereyekê kurdî li wê rê çêkin yê Kurdistanî an yê Rojavayî. Kurd tê de bît, PYD tê de bîtin, ENKS tê de bît, partî, Krîstiyan tê de bîtin, Ermen tê de bîtin, Erebê menteqê tê. Mexseda min çi ye? Pêngavê berev demokratîbûnê bît. Eger em her bi hişkî biçînê bawer bike çi ferqa me û Hûsiya û Şîeyê evêt niha Heşd-i Şe'bî wana nabin. Divêtin em van tişta li ber çav bigirin. Em bi hêvîna nameyên te bigihe bigihe hemû her du aliyên siyasî kurdî yê Rojavayê Kurdistanê. Ez dibêjim heta niha çima Amerîka ne ji dil e bi lihevhatina malê kurdî li Rojavayê Kurdistanê çawa ku li Başûrê Kurdistanê her du partiyan bi hev re kiribû yek ji bo Herêma Kurdistan wek hikûmet wek herêm bête rêveberkirin piştre. Çima ne ji dil e ev Ev ji bo vê karê, ji bo vê xebata li hev anîna malê kurdî li Rojavayê Kurdistanê. Bi Xwedê kak Rêber bersiva vê pirsyara te geleka can e pirsyara te. Bes ewê evê pirsyarê jî divêt mirov ji berpirsêt rêveberiyêt xwe bikete. Eger em bihîn temaşe bikeyn piştî serhildanêt Sûriyê bi giştî, bi giştî serhildanê Sûriyê û ya Rojavayê Kurdistanê jî şoreşek bû. Bi rastî ewa ewa li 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 Rojava hatiye kirinê xewna me hemî Kurda bû. Xewna me hemî ew bû em Efrînê, Efrînê di wê rê re rêka xwe sih kîlometre 40 e 50 ye hûn çêtir dizanin yê Rojava bigehînîne ser behrê, ser deryayê û Emrîka jî xwesta wê ew bû. Xwesta Emrîka ew bû. Emrîka Bo me plan danan bes bawer bike nîne em em mesleheta xwe nizanîn ewê dibêjine me bira mesleheta we eve ye ez nabêjime te Emrîka sed sedê li gel berjewendiyêt me ye ew jî berjewendiyêt xwe dixwazît biparêzît Emrîka lê Emrîka jî hez diketin hevpeymanek helîfek bila bêjî hevpeymanekê baş li li Rojhelata Navîn de hebîtin. Amerîka baş dizanîtin ne Ereb, ne Îranî û ne Tirk bû wê nav bine hevpeyman. Tiştê baştirîn hevpeyman bo Amerîka û bo Rojavayê Ewropayê de niha niha dibînin bi taybetî piştî serheldana noto êkê ya Başûrê Kurdistanê û hukmê Kurdistanê niha çi bi baş çi bi xerab dibînin baştirîn Helîf e, baştirine hevpeyman e. Lê wê gelek mihawele kirin. Axir tişt berî çend sala bû. Viya Başûrê Kurdistanê bi Rojava ve girê bidetin, rêka petrola Kurdistanê bigehînîte ser deryayê, lê mixabin eve bi cih nehat. Bi cih nehat. Min nevê dibêjim kê û kê qebûl neke, hemî kes baş dizanîtin, bi cih nehat. Siyaseta hizbatiyê wel me kir ku eve ser negirîtin. Ê dîmahiyê jî welê hat, eve Efrîn çû, eve Kobanê hin bûyî çûy, bi xwîna bi sedan şehîda heta vegerê roj bi rojê jî wê wê tên êrişa dikene ser roj Rojavayê Kurdistanê bi navê tîrorîst, bi navê xeteriyat, bi navê tiştek nîne tenê hemû dewletên eqlîmî nevêt êk kiyanê kurdî durist bibîtin, maleka kurdî durist bibîtin. Destê me yê tê de tu wê xirabiyê de. Bes çi ye Emrîka jî dibînîtin. Madem te bi min nekir gelek tiştê bi min ez jî rêkê nademe te. Xwe li referandûmê jî. Referandûmê jî destê Emrîka wî çaxî jî digel bû ku diyar e ew referandûma me ser nekir. Û lewa jî piştî çend roja nîva Kurdistanê ji me çû bi Kerkûkê ve jî. Rojava jî hîvîdar im welê nehêt, negehîte wê wê ewêdiyê û perev pêş biçîte. Belê mamosta. Em ê vegerin nîvanên xwe bi lez. Mamosta nivîskar Serhan Îsa sê astengên mezin li pêşiya pêşketina ziman û çanda kurdî hene ku ew jî ev in, Standardkirina ziman û alfabeya kurdî, rizga Rizgarkirina çand û zimanê kurdî ji bin bandora zimanên dagirkeran bi taybetî zimanê erebî, xala sê yan sêyemîn, rizgarkirina rojnamegerî û hemî alavên ragihandina kurdî, belê, ji bo bandora ji bin bandora partiyên siyasî ve. Belê mamosta em ê vege em ê herin pirseke din ji te bikin. Îro bi rastî yanî xelek yan bernama gelekî dewlemend e bi bersivên te yî xweş, bersivên te yê ku dihêlin temaşevanan jî bi me re beşdar bin ku em bibin we mîna mîna tîmekî û ev guftûgû bawer ke wê guftûgûyekî yanî dibe bingeh, dibe lêveger ji guftûgûyên serkeftî re. Helbet xebata mirovê afirîner di civaka kurdî de Nerîna te tu çawa dinirxirî wekî kesayeta te û xebata te yê demdirêj bi nerîna te heta çi radeye rêxistin an rêxistina siyasî dikare bibe sihwana mirovê afirîner an ciwan ji bo karguzariya civakê û geşepêdana mirovan? Ew bi xwe her civaka bi dîtina min her civaka afirîner an jî mubdî tê de nebin yanî civakeke mirî ye. Mirî ye. Û paşeroja wê jî nabîtin. Bi dîtina min û boçûna min ew e divêt rê rê li ber afnêrnera nehête girtinê, rê bihête danê. Ew azadî wan hebîtin ku bikarin tiştê xwe binivêsin. Ew azadî hebî derbirîn jî hebîtin. Eger ew afnêrer eger nikarîtin ew tiştê divêt binivêsît an jî Çi çi nivîskar bîtin, çi rojnameger bîtin, çi eger em bihîn hizrêt feylesofî jî me hebin, eger ev tişt ne berevpêş neçin, eger pêşkeş nekin, eger rêz rêz li vê efrêneriyê nehête girtinê, ê çi qîmet nabîtin. Lewma jî lewma jî bi dîtina min divê yanî em niha Eger em li ser astê hikûmetê baxivîn niha bêjin ya fermî me roj me Başûrê Kurdistanê jî heye û Rojava jî me heye. Bi başî û bi xirabiyê di wan ve ev e em şanaziyê bi wan jî dikin. Yanî rast e em rexnê li êk û du digirîn bes rexna me tenê bo avakirinê û pêşveçûna van du parça ye. Lewma divê meselen bo nû bo nimûne Wezaretê bêjîn wezaretê peywendî bi nivîskara, bi hunermenda, bi şanogeriya ve hebin, evana bi her hunerekî ve, hunerê nivêsînê bî, yê nîgarkêşiyê bîtin, divê rêz li vana bihête girtinê û teşcîek yanî piştevaniyek bin ev e hikûmet jî li Başûr û Rojava Piştevaniya vana bihête kirinê û rê bi wan bihête kirinê, sala bi wan bihêne kirinê da bikarin ew jî derbirîna xwe çi bi ziman bît, bi nivêsîn bît, bi hizir bît, bi hizir û bîrêt siyasetê bin. Hikûmetêt Ewropî bi çi dirust bûyne? Bi hizir û fikrêt feylesofa, romannivîsa, çîroknivîsa, helbestvana ewan hizirêt xwe dayne, hikûmetê jî ev e wergirtîne û civakê xwe berev pêş ve dibin. Hîvîdarîn yêt me jî wê azadiyê biden û rêz li wan hizir û bîr û qelema jî bigirin. Em bi belê mamosta em bêjin vegerin hinekî daxuyaniyên mamosteyan Mihemed Ciman dibê mixabin ku PYD hevalbenda naxwaze. Li lêkolînvan Hesen Xalid dibê piraniya kêşeyên Rojava ji destwerdana partiyên Başûr û Bakur e mixabin. Em bên Doktor Nuredîn Xoşnav bê hevalên hêja em li Ewropayê dijîn û her çiqas her tiştê me heye û em di civakeke demokratîk de dijîn, me pir baş hevkarî nekir. Bibûre ziman zaraveyê min ne pir baş e ew li dibêje mamosta. Dîsa em tê digihin axaftinê te mamosta. Silav ji bo te. Belê tu têbiniyên te ser em bêjin gotinin temaşevanan heye? Bi Xwedê min rêz bû têbîniyê wan û pisyarê wan ez baş dizanim ev têbînî û pisyarê ji wan derkeve ji naxê dilê wan e yanî ji kûratiya dilê wan e ji dilsoziya wan e dilsoziya wan e bo miletê wan bo welatê wan bo Kurdistanê her çar parçeyên Kurdistanê û her wesa jî bo zimanê wan e çimkî rast bêjin ev e bo me jî nexweş e meselen demê tu têy diaxivî meselen bo nimûne me nevê dem gelek tişta kûr tê de biçîne xarê ev derdûberê me yê herêmî heta niha jî eku behsê me kurda dikin an dewletbûna dewletbûna me ya kurdan dibêjin ya hûn temaşeyê çi dikin ev e eşîr in eşîr in hindek eşîr in yêlçiya mezin bûyîn û yê niha çûyne bajêrî xwe bi rê ve dibin û nikarin îdara xwe bikin. Lê ew heq in we bêjin. Ew heq in we bêjin. Boçî heq in we bêjin? Çimkî niha zenga zenga xeterê zenga xeterê ketiye hola nivistina razandina serkirdên dijminêt me. Dewletên me, dewletên dijminêt Kurda da. Ew ku dibînin ji eve sîh sal e Kurda pêngaveka dî avêt, Kurda Pêngaveka cavê rast e heta niha bi fermî em nebûyne dewlet bes niha jî em tiştê dewletbûnê me hene, sîfetê dewletbûnê me hene. Ez nabêjime te ne lê û ewan jî we kiriye û xirabiya me bi xwe jî we kiriye di hundirî me bi xwe jî de em em çi bikeyn em negihîne armanca xwe sed sedê. Ya Doktor Nuredînî jî ez bersiva wî didem Rêz û silavên min bo kekê min Doktor Nuredînî rast bêjîtin. Em divêt ev em niha em madem Ewropayê ne bi kêmasî evêt me yanî ji deh sala kêmtir nîne. Wê ci evê deh û evê 15 û evê 20 û evê eve çend bîtin bêjîn em li Ewropayê. Divêt em jî hindek pêngava pavêjîn. Pêngavên me çi ne? Pêngavên me ew e êk divêt em civaka xwe Civak, civata me ya kurdî li vê pîçek em nêzîkî hev bibîn. Em nêzîkî siyaset, em hemî gava dijkariya hevdûn nekeyn. Bila em kesk û sor û zer û spî û reş bîn partiyên me. Bes bawer bikin em hemî nîne bi wê kurdîniyê canî. Em hemî bi wê kurdîniyê canî. Eger ew ser ew tiştekî wesa em bikeyn harîkariya her du parça jî ez Bikin ya Başûrê an ya Rojavaya Kurdistanê bi pêşveçûnê di vê rê, hizrê di vê rê em bikarîn ka em çi bikarîn alîkariya welatê di xwe bikin ev ev parçêt azad ev parçêt azad bi rêka xurta bi rêka têkeliyê di me di gel Ewropiya û harîkariya wan em wan harîkariya têkeliya çêkeyn navbera Ewropiya û Kurdistanê Ez bawer dikim hêdî hêdî civata me jî li Kurdistanê dersa jî werdigirît û pêş ve jî çîtin. Û ewa hevalê me da wê jî nebêjîtin pirsa min ji bîr kir, ewa dibêjîtin Rojava binasê Bakur û Başûr in, bawer bike ew xwe eger em bi hicet bîn ser êkûdû em dikarîn hicetê li xwe jî bigirîn. Bêjim wela min pêngavek zêd avêt an jî ez ji ez ji sîbera xwe ditirsim. Ya divêt Rojava jî pêngavê gelek baş e avên destxweşiyê li hemiya dikim ez. Bes bila ew jî we nekin ku bibine gustîla tiliyên. Başûr û Bakur. Divêt ew jî berjewendiya xwe ya Başûr bi rast ya Rojava bêxine ser hemiya. Belê ez pirtûkekî nû amade dikim ez behsa kesayeta Rojavayî dikim. Divê ew kesayet yanî em bêjin ta roja îro em bên pirsgirêk yan kêşe ji me ye em wek Kurdê Rojava em xwe dibînin yanî peyrewê Başûr û Bakur yanî ne ew ku tên destwerdanê erê helbet ew jî berjewendiyê xwe bi me de dibînin lê em nikarin bi teniya xwe û em hest bûne tim ku ger ew alîkarî me nekin em nikarin tiştekî bikin em ê çûnê xwe darûnin em ê wisa kar nekin yanî tevî ku enerjiya me gelek e moralê me jî gelek e û me me gelek daye hemî parçan ne tenê başûr û ba yanî hemî em bêjin darbestên me hemû parçeyên Kurdistanê geriyane yanî me xebatek baş ji bo parçeyên Kurdistanê din kirine lê me ji bo xwe ta roja îro nekirî em em belkî em ji başûriyan başûrtir başûrîtir in û ji bakuriyan bakurîtir in jî yanî mixabin em ji bo parçeyê xwe hinekî jê dûr in yani em siyaseta me ger rojavayî be wê rewşa me ez bawer im wê baş be. Belê mamosta ez ê niha hinek demê me jî kêm bû em ê niha em ê bên babeta revenda kurdî. Tu vê gawa gavê çawa dinirxînî pêdiviya avakirina revenda Kurdistanî li diaspora li Ewropa çi ye ji bo wê ji bo vê karî yan ji bo vê xebatê me em wa çi amade kirî û pêdiviya vê xebatê li Ewropayê çi ye gelo? Pirseka cihê xwe de ye. Bi rastî hizra vê revenda Kurdistanî û avakirina wê û dirustkirina wê ev e jî vedigerî te ve bi dîtina min ez nabêjime te revenda Kurdî nebûye. Revenda Kurdî ji salê pênciya de li Ewropayê her hebûye. Lê çi kêm çi zêde, çi kêm çi zêde, çi bi rêkxistin an jî bi şiklê kesayetî an jî bi şiklê komela û rêkxistin û ev tişte her hebûyne. Eger em salê pênciya bigirîn de, pênciya de dibînîn revenda Kurdistanî pitir xwe xwendkarê Kurd de didî. Ketiya xwendkarê Kurd de li sala pênciya de her li wê hingê de dirust bibû û li salê şêstan de li salê şêstan de li li demê şorişa Eylûlê de ku bi dayika şorişa tête hijmartin çimkî 14 sala şoriş berdewam bûye di vê rê de gelek pêngavên mezin hatine kirinê. Di wan pêngava de çi bû ya wê şorişê Eylûlê jî de dibînî têkeliyek durist bû. Ew Kurdêt me, ew ê li Ewropa xwendkarêt me dibînî pireka têkeliyan durist kir. Ew pira têkeliyan gel şorişê. Ewan xurtêt me revenda Kurdî li Ewropayê rolekê wesa dît, dengê wê miletê me yê bindest, zulmdîtî, yê şorişa me, yê nav çiya, yê pêşmerga bigehîne Ewropayê bi rêka xwe, bi rêka wê revenda Kurdistanî û herwa û bo nimûne jî Mîr Doktor Kameran Bedirxan nûnerê şorişa Kurdî bû ku ew jî yek ji damezrênerên xwendkarên Kurd bûye, têgehiştî yê şorişê li Ewropayê bûye. Lewma jî ewan rolekê baş dît. Baş e em neşên vê hemiyê dîrokê hêdî hêdî bînîn wekî zincîrê, em ê bi kurtî bihên ew ê dî bikin. Ego em dibînîn ev e piştî sala heştiyê jî qonaxa heştiyê de şerê Iraqê û Îranê ew ê Saddam Husênî ser Îranê heşt sala şerbûy dibînîn xurtêt Kurda yê başûrî gelek ji mirinê revîn, mecbûr bûn ji mirinê xwe derbas bikin, gelek gehiştine Ewropayê, hêdî hêdî ev revende mezin bû. Te zanî û hunermendêt me, nivîskarêt me, ewêkêt me hêdî hêdî ew jî zêdetir lê hatin, dengê Kurda pitir lê hat û ji wana jî dengê xurtê hunermendê me yê yê Kurdistanî Şivan Perwerî dinya û Ewropa hejand. Bi doza Kurd û Kurdistanê de ev e welê hat zêde bibîtin. Ew ku zêde bû piştî noto êkê jî û me gotî şerê birakujiyê li başûrî bi ref ref hatin. Xelkê me başûrî, Kurd gelek zêde bûn. Eve jî ku zêde bû bû sebebekê dî. Û ya Rojava jî her wesa wêce eve hemî kom vebûn. Li vêrê komêt Kurdî Kurdî dirust bûn. Komalêt Kurdî dirust bûn. Dibînîn hêdî hêdî ev komala jî nêzîkî hev bûn. Ewana çi dirust kirin? Federasyon ji xwe re dirust kirin. Ew hêdî hêdî federasyon federasyon çi ye? Federasyon dibînî ji du komala, sê komala, ji sê komala zêdetir. Çar e, pênc e, şeş e dirust bûn. Ewan karê xwe dikir, çalakiyê xwe dikir, bêjin bîr hatinên Kurdistaniya dikir, yê şoreşa yê her çar parçeyê Kurdistan bêyî ferq û cudayî dikirin. Evê jî ruheka diya germtir da vê bêjin tevgera bêjin miletê me li Kurd li Ewropayê de. Ev Belê pîlanên we ji bo vê xebatê û pêşdebirina wê çi ne? Û name li cem te heye ji bo çi kesê me çopîne niha an dixwaze tevlî xebata revendê bibe. Em ê wê xuya bikin. Piştî ev hemî tişte zêde bû û xebat bû, bi rastî jî hizr û hizr û bîrê dirustkirina evê revenda Kurdistanî hizra Serok Barzanî bû. Serok Mesûd Barzanî bû. Çawa ev bû? Piştî referandûmê û şikestina referandûmê û dewletên eqlîmî ew êriş înayne ser me, ev xwîngermî û gurm û ev germî û guriya revenda Kurdistanî ji îhtîcacata, ji bêjîn dija çûn derketine ber sefarata, çûne ber dergehê konsuliyata wel wel Ewropayê kir, Ewropa hejan çûne çûne êketiya Ewropa li Brukselê, li Kolnê, li Berlînê, li hemû bajarên Ewropayê bê ferq û cuda, li Londonê, li Parîsê, li hemî ciha. Evê wekir hizrek li cem serokî dirust bû, ê gotî ya me ev millete hebî, ê çima eve hosa bê xudan bijîn, bê seywanek bijîn, bê tiştekê wesa bijîn, çima em vana seywanekê jê re çênekin, dûr ji hizbatiyê, bêyî hizbatî kes destê xwe têkel bike, em ê rabîn hizrekê çêkin ku ew jî çi ye? Dirustkirina revenda Kurdistanî. Ew bi xwe bi xwe vî tiştî dirust kin seywanekê, çi nav jî lê binên bila lê binên, lê seywanek dirust bît, başûrî, bakurî, rojavayî, rojhelatî, xwe di bin de bibînin kesayetiya xwe ya Kurdistanî serbilind bît pê bibînin. Lewma jî ev hizre hate dirustkirinê li roja 1 heta 3, 1 heta 3 li meha 12 2021 kongra êkê ya revenda Kurdistanî li paytextê Başûrî li Hewlêrê hate gêran, tiştekê bi rastî dîrokî bûye. Bi rastî dîrokî bûye, çima jî? Çimkî bi rastî ew hewlêt hatîne danê serket, serketina wê jî çi bû? Çawa dayikekê zarokekê nexirî ji dayik dibîtin, kur bît, kiç bîtin, keyfa wan pê dihêtin, ew jî zarokê wê kongrê ev revenda Kurdistanî bû. Ev revenda Kurdistanî bû seywanek bo hemî Kurdistaniya, bo hemî komala û federasyonê Kurdistanî. Lewma jî em nabîne te kêm û kasî tê de nîne, kêm û kasî nebûyne, çawa çêbû, çawa neçêbû. Û şiwana jî bêjîn her wê kongrê jî de 21 kes hatine hilbijartinê bû komîta rêveber. Bû komîta rêveber. Et nav komîta 21 jî heft nav wan xwe jî de wan jî hilbijartin kir, heft kes hatine durustkirin bû komîta durista rêveber wekî serok û komîtên ragihandinê û bêjin wekî serok niha bêjin serokê Konfederasyona Revenda Kurdistanî Doktor İsmail e, cêgirê wî Kak Hewreman e, berpirsê komîta darayiyê hêja bêla bêjin Doktor Nureddîn e û gelekên dî jî kesayetiyên din jî tê de cihê xwe girtîne wêje niha eva mezin bûye. Niha eve hêdî hêdî mezin bûye. Eku dibêjin ji 1 heta 11 heyva 12 meha 2021 niha em nêzîkî dawiya 24ê ne em niha amadekariya xwe dikin bo kongra duwê. Eger Xwedê yar bîtin li meha 12 çêbît em bikin ku piştî sê sala li vê kongrê bi şiklekê destûrî û demokratî em bikarîn kongra duwê jî bigêrîn û bi şêwekê. Hemî dewletên Ewropî nûnerên wan, Amerîka, Kanada, Ustralya, Ewropayê hemî beşdar bin nûnerên xwe bihinêrin û bo pêzanînê te bi tenê min divêt vê bêjim, niha pitir ji 22 federasyona girtîne xwe, Revenda Kurdistanî bin seywana wê ne û her wesa nêzîkî niha 75 navend û komele jî me hene. Yanî roj bi rojê ya berev pêş ve diçîtin û em hîvîdarîn pêngavên baştir, demokratîtir, muessesatîtir, damûdezgehîtir em van pêngava berev bibeyn û her malbateka Kurd xwe di wê revenda Kurdistanî de bibîne. Belê mamosta. Em ê em ê berî berî pirsa vegerin pirsa dawî ji te bikin. Em ê hinekî nivîsin şopîneran bixwînin. Mamosta şîrovekarê siyasî Sedîq Şernexî ew jî bi me dişopînê. Bi xêr hatî mamosta. Silav ji bo te Ekrem City nivîsek xwe ye dibê çalakiya Partiya Demokrat a Kurdistan li Ewropayê di warê sînema û werzişê de lawaz e. Sedîq Şernexî dîsa dinivîse dibê Kek Abdullah çi pêşiya revenda Kurdistanî heye ger kongrek pêk anî. Mamosta helbestvana Kurd Guhar Mamo dibê baş Kek Abdullah gelo çi sedem hene li diyasporê de ku karên hevgirtin kêm e nav komeleyên me, federasyonên me de. Silav û rêz bo rêzdaran, bi nivîskar çalakvanê mafnasî Hefîz Abdurehman bi xêr hatî mamosta. Serkeftinê ji me re hêvî dike. Serdar Keleş bi tu rast got ke kirêberhebûn tê xwestin Kurdên Rojava kesayetek taybet û serbixwe hebe. Muhammed Jaman dibêje revenda revenda Kurdî hêza Kurdên li Ewropa dike yek bo xizmeta xebata gelê Kurd li welat bo azadî û serxwebûna xwe. Guhar Mamo her wiha dibêje Konfederasyona Revenda Kurdistanî hêviyên mezin dide bo karên mezin bo pêşerojên me, bo pêşgiriya miletê me, bo yekîtiya federasyonên me li diyasporê de. Em vê hêviyê ne jî helbet mamosta Guhar. Serdar Keleş dibe wê gelek baş be ku nakokiyên partiyên li Ewropayê nemînin û dibin û dibin sêwane kar bikin. Em jî vê hêviyê de ne ku ew nakokî nemînin û em wek Kurd, wek Kurdistanî nav di çarçoveya vê revendê bixebitin ji bo siberoja nifşên Kurdî li Ewropayê. Gotinek dawî berî em vê xelekê bi dawî bikin mamosta, fermo. Bi rastî silav û rêzên min bi wan hemî hêjayan. Ez bi xwe revenda Kurdistanî eger çi eve bêjîn nêzîkî sal û nîv e ez tevlî bûyim û xebat û çalakiyê wê de lê ez dibînim eve bingehek e, bingehek e bo civata me ya Kurd, civaka Kurd ewa li Ewropayê de dijîtin bo paşeroja nifşê me, bo paşeroja xurtê me, bo paşeroja kurdperwerê me, bo paşeroja mamostayê zimanê Kurdî li Ewropayê de, bo paşeroja her wesa komele û federasyonê me de. Ez dibînim eger ew kêmasiyet ku ew armancek bila bêjîn li piştî kongira êkê nehatîne pêkanê an jî negehiştîn ku hemî ew armancet me bêjîn armancet revendê danaye ber xwe û pêş çavê xwe ku cêbecê bibin, ez dibînim eger hemî nehat bine duristkirin jî an jî nehat bine pêkan, min hîviye li kongira duê de ev tişten bêhne çareserkirin. Ev tiştine bêhne çareserkirin û nûnerê nûnerê hemî wan komela û federasyona cihê wan di wê kongrê de hebît û nûnerê wan wêre de bin û bi şêwekê demokratî û dilekê mezin em tiştê xwe bêjin, em rexnê bikin çima ew tiştê armancê me me danay negehiştîne. Ya duwê jî çima heta niha eve sê sal e bo nimûne têkeliyên me gel wan dewleta de çunkî wan pisyara de ev ne hemî. Ez ê tevlî hev bikim yanî van bersiva da. Têkeliyêt me çima gel dewletêt Ewropî bi xurt nebûne? Çima heta nuke me lobiyê Kurdî dirust nekiriye? Lobiyê Kurdistanî bila bêjîn da xwişk û birêt me yê netewêndî ji aciz nebin em Kurdistanî bi kar bînîn çêtir e. Çima lobiyê Kurdistanî dirust nebûye? Bêje divêt ev ne hemî pirsiyarêt me bin, berz ewê diyêt me bin da em pêşkeşî ego diçîne kongrê pêşkeş bikin nîqaş danûstandin bihête kirinê. Bi rastî divêt êkemîn tişt ew e em li rewşa xwe bipirsîn. Wek revend bi giştî wek rêkxistin jî rêkxistin aya ev rêxistinê me yê niha ev e her cihê dilxwaziya me ne em giheştîne wê xilazî ku dawî bihêtin û ev e timamiya nexêr nehatîne. Belê belê em em hêşta negiheştîne wan armancên xwe hemî tiştên me eku dibêjin rast û durist bin. Na yawa divêt em êkemîn car xalêt şaşiyêt xwe destnîşan bikin li kongreyê de. Xalêt şaşiyêt xwe. Duwemîn car em di xalêt şaşiyêt gendeliyê jî de divêt em xebatê bikin. Gendelî şert ew nîne, ne yanî biborin kes mesele ew nîne île em behsê perekî bikin êk bêjî wela filanî perek biriye, perek hatiye dizînê an an mezaxtineka zêde bûye. Na di hemî kara de ew karê durist nebî ew ê dijî armancê revenda Kurdistanî bî te vedibîte gendelî. Divêt lewma em em bi xwe de biçîne xar, em dîrasa xwe bikin, kêmokasiyêt me çi ne, evan hemî em em evana durist bikin da kongira duê de ego kongira duê berpirsyaretî an jî komîte jî durist bin an serokatî jî tête duristkirin bi rastî de ev tişt ne hemî li ber çav bin û ew ê mesûliyetê jî heldigirî dikanê kî dibîte berpirsê bêjîn konfederasyonê an jî yê bingeha ev da hemî li ber çav bihêne girtinê da kar rast û durist bîtin. Ya duê jî ya girîng bû me ew e. Ez daxwaz dikim em hemî bi dilekê wesa ya madem heta nike me dewleta fermî nîne çi nebît em lobiyekî bi xwe çêkin. Lobiyek ku qîmetê kelî hebîte. Xwe bikeyne heval, hevalêt partiyêt Ewropî, hevalêt dewletêt Ewropî, hevalêt bêjîn komalêt wan, munezematêt wan, federasyonêt wan bikarîn em bibîne pirekê navbeyna vêrê û Kurdistanê de em bikarîn dengê xwe bigehînîne wan, mezlûmiyeta xwe bigehînîne wan. Yanî meselen tu bere xwe dê hindek tişt dibine sumbul, yanî ji nişkekê ve dibine sumbul. Dengê Jîna Jîna Emînî çend bû sumbuleka mezin li Ewropayê de li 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 Îranê hate kuştinê lê li Ewropayê jî bû sumbulek şorişek durist kir. Wêce em ewan şorişêt wesa bi rastî li Bakur bît, Başûr bît, Rojhelat bît, ava bîtin ev tişt net bêne kirin. Em lobiyekî durist kin dengê xwe bigehînîne wan. Me nûnerêt xwe hebin biçin di parlamentarêt wan de bi navê bi navê revenda Kurdî baxivin ne her yek biçîtin bi navê hizbatiyê. Çunkî bi hizbatiyê tenê maşallah kes hindî me Kurdistanê hizb lê nînin. Yanî dibînî me hizbek heye piştî du mehê dî hizbeka dî ji wê hizbê jî derket, partiyeka dî jê derket. Na yo em rabîn lobiyekî bi xwe çêkin bi navê Kurdistanê nûnerêt Kurdistanê û yêt her çar parçêt Kurdistanê jî tê de bin. Ya duê jî eger em behsê revenda Kurdistanî bikin, revenda Kurdistanî nîne hin tişt yanî çi tiştê zehmet tê de nîne ku êk bibîte endamê wê. Na tiştê em bêjîn yê waqiî ye, riyalizm e, te bawerî bi Kurdistanê xwe hebî, alayê Kurdistana xwe hebî, bi zimanê xwe yê Kurdî hebî, bi serxwebûna Kurdistanê hebî, ev e tiştin çawa tu avekê vedixwî an xwarinekê dixwî wesa sanahî ye. Yanî çi tiştê bi zehmet me nîne ku êk bêjît ev e dijayetiya filan partiyê dike, fîsarê dike niya. Dilê Kurdistanê ya revenda Kurdistanî vekiriye bo her partekê bîtin, her komelekê bîtin, her her federasyonekê bîtin em hazirîn peywendiyê bi me û 40 ji me jî têt em alîkarîn. Em hemî nêzîkî hev dibin. Careka dî ez spas bo wan û pirsiyarêt wan û gelek spas bo te jî. Belê mamosta em jî gelekî kêfxweş bûn bi danûstandinê li gel te mamosta. Bi vê hêviyê bi vê dawî axaftinê em xeleka xwe jî bi dawî dikin. Temaşevanên hêja bimînin di xêr û xweşiyê de heta xelekeke din silav û rêz. Silav û rêzên min bo te û bo her wesa mamosta Ebdilbaqî Hisênî û bo hemî bînera jî û eger qusûrê jî nebexşînin eger çêdibîtin ji gelek axiftinê de kes axiftinê li ser xwe ew ê dî neketin tinê min şiroveka dîv hizret xwe dîv bîrêt xwe dîv waqi'ê îroyê Kurdistanê û ji dilsotiya kurdîniya xwe ez ê çunkî bi rastî bi rastî li nik min mezintirîn xiyanet mezintirîn xiyanet li cem her însanekî ne bes kurd a ew e ew ê xiyanetê li miletê xwe diket li welatê xwe diket li erdê xwe diketin. Ya em Xwedê em dayne divêt em jî we bikeyn rûyê me yê spî bît ego em dimirîn di zemîrê me yê murtah bît bo kurdîniya xwe. Miletê me gelekê mezlûm e. Bawer bikin miletê me dilê mirovî pê disojîtin. Bes dilsotin bi çi têtin? Divêt tu qelenê bidey xebatê bikey, çalakiyê bikey, bizavê bikey, ekrana bikey, her tiştê tu bikey pê xemet Kurd û Kurdistanê. Şeva we jî xweş, ez jî gelek gelek spas bo we. Bimînit xêr û xweşiyê de bi xatirê we. Zor spas.